Her maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin Medya û keywit revin Diniman û Fadiman her niştiman Diniman û Fadiman Kurd û Kurdistan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye ser pê wek şêran Ta bi xwîn neşî dikin tacê cîhan Ta bi xwîn neşî dikin tacê cîhan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Xortinûn tev hazır û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda. Silavek zanyarî ji we re temaşevanên Peyv TV li ku derê be hûn dimînin. Bernameya min zanyar bi we re berdewam e. Bi navê xwe Rêber Hebûn û bi navê nivîskar Ebdulbaqî Huseynî li gel min li stûdyo dibe alîkar. Her wiha bi navê Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûrî bi xêr hatina we dikim. Mîvanê vê xelekê helbestvan û çîroknivîsê zanyar Mehmûd Hesen Berazî ji Rojavayê Kurdistanê li Almanyayê dimîne. Gelek berhemên wî hatibûne çapkirin. Yên ji wan berhemên yên hatine çapkirin, yên nû hatine çapkirin du pirtûkin zimanê çiyê helbest, paytexta Rûtan çîrok. Mehmûd Hesen Berazî kesayetek niştimanî ye. Xwedî ezmûnekî dewlemend e di derbarê tevgera netewî de. Em ê di vê xelekê de pê re hinek mijar û babetan vekin. Helbet em ê bi we re temaşevan û vê xelekê xweştir bikin. Em ê li benda pirsin we bin jî hûn dikarin binî weşana zindî binivîsin ji ber armanca vê bernameyê çêkirina peywendiyên hişmendî qayîm di navbera civak û afirîneran de. Tu bi xêr hatî hêja birêz Mehmûd Hesen Berazî em ê ji pirsa yekê dest pê bikin. Eger hat xwestin û ji te hat pirsîn Mehmûd Hesen Berazî kî ye? Wê tu gelo çawa xwenaskirin bidî? Dem baş, gelek spas ji bo va gotinên şirîn û zelal. Ez jî wekî xortekî ji vî miletî sala 1972 de li gundekî başûrî bajarê Kobanê hatim dinyayê û zarokê welatekî nenas bi ber aşûta sedsale ketin. Her carê li warekî, li cihekî me ber xwe da, em hîn li ber xwe didin. Belê mamosta. Tu kengî kîjan salê dest bi nivîsê kiribû û bi çi bandorê te xwe dît mirovekî helbestvan an çîroknivîs? Di rastiyê de heta roja hîro jî gelek caran ez dibêjim. Ez wek nivîskar xwe nabînim. Ji nivîsandinê hez dikim. Lê wekî nivîskar ku min nivîs ji xwe re kiriye karek pê dijîm. Ez dibêjim nivîs jî heger em têxin nav pîşeyan ew jî wek pîşeyek e. Wek tu dibêjî bijîşk yan tu dibêjî hunermend yan filan yan filan gelek pîşeyên din ê. Nivîskar jî gerek yek bi wê nivîsê bijî. Yanî wî karê ku dikê pê bijî. Qet bawer nakim di nava kurdan de hebin yek mirov jî hebe ku bi nivîsê xwe dijî. Karekî dîn dike. Ez bawer im belkî bi ser tiliyan bêne hêjmartin. Li ser tiliyan bêne hêjmartin. Di va demê dawê de belkî dev ji her karî berdabin. Tenê nivîsê dikin, mala wan ava ku xwe jê re vala kirine. Ji bo vê xwe nivîskar nabînim. Yanî min ji xwe re nekirî kareke. Lê ji nivîsê hez dikim. Gelek caran helbest, gelek caran çîrok, hin caran bîranîn dinivîsînim. Lê wek em dizanin mamosta, wek em dizanin nivîskarî ne karek e. Yanî tê wateyê raberî ye, mewhîbe ye. Yanî mirov dinivîse dema hest dike bi pêdivîya nivîsandinê. Tu çima xwe kêmî nivîsandinê dibînî, tu xwe dibînî ne xwe nabînî nivîskar. Çima bi vê rengî di vê diyardeyê yan di vê vê têgehê tu lê dimêzinî. Yanî ev ji dilnizmiya te yan tu dibêjî pêdivî ye eger nivîsandin divê mercê jiyanê jê were, dive dirav jê were. Ne tenê kêşeya dirav. Tu mamostakî dibînî sibê diçî dibistanê nîvro vedigerê mala xwe tu zanî ev mirov mamoste ye. Tu cotkarekî dinêrî ew cotkar çi dike sibê diçî cotê xwe êvarê vedigerê tê ha roj rojna vala hene ema karê xwe ev e. Ema nivîskarê me sê par em hema bêjin em belkî nizanim ka çiqas rêjeya xwe rast bê ku ne hemû bên jî me got çend kesan jê derxe em bêjin sê par. Yek ji wan her yek karekî dike di wexta xwe vala de mala wan ava dema ku vala dibe tê nivîsandinê. Wê çaxê wekî çi ye? Alman dibêjin hobî. Yanî wekî hobiyakê ye. Yanî karekî xwe dike sibê heta êvarê roja ku vala dibe vedigerê nivîsandinê. Wê demê em di vir de dikevine ewekê, dikevinekê pîvaneke şaş. Heger em bêjin filan kes ez nivîskar im. Eger car heye em bêjin şeş mehan min nenivîsandiye. Wê çaxê ez ez dibim nivîskar, nabim ez wê nizanim. Em warin bi kê bandor bûm yan min çawa dest pê kir. Ez pir bi bi biçûkî elimîn fêrî kurdî bûm rastî. Di salên mabênê 80 û nodî de tevî ew pêleke em çawa bêjin pêleke şoreşgerî, pêleke netewî, pêleke xwenaskirin di rojavayî welat de yanî geş bû. Di wê demê de pirtûkê kurdî gelek gelek kêm bûn tevî li ser destan belkî diçûn û dihatin. Min xwe fêr kir. Îcar di Newrozê wa salan de derdiketim min helbest dixwendin. Ew ke helbestê min re çêbû ku ez carine binivîsim. Piştre jî ku em yanî wek dibêjin tevî rêkxistinê siyasî bûn û tevî hereketê bûn û me zemanekî vala didî, me tê de ya herî ku me kanibû derfet bidiya binivîsanda nivîsan helbest bû. Belkî di cihekî din ê bûma min ji helbestê dûr ketam tiştekî din binivîsandana. Ema min dî helbest di wa zemanê hane kurt de mêjiyê xwe de kom dikî wek dibêjin tu meşkekê dikilêyî dikilêyî ew rûn bi ser dikevê. Îcar nivîsandina wê demanekî pir naxwaze, ne wekî romanekê, ne wek çîrokeke dirêj, ne wek pirtûkeke em bêjin wek dibêjin lêkolîn tiştekî din ê. Ji bo vê pir yanî rehet bû helbest. Piştre ji xwe min gelek di vê demê de çîrok jî nivîsandin. Him çîrok him helbest, kurte çîrok. Çîrokê dirêj jî nenivîsandin. Tenê min yek nivîsand ew jî wenda bû. Em niha vegerin demekê ku tu te xwe wek ciwanekî dîtibû. Di tevgera netewî de. Bandora serpêhatiya te mîna şervanekî ser çiyan çi dabû te wek mirovekî, wek kurdekî bindest, wek nivîskar û helbestvanekî? Di salên 80 nod em wiha bêjin, ev sal salên hinekî hişyarî bûn. Yani hem li bûyerên li Bakur diqewimî, hem li Rojava diqewimî, hem li Başûr qewimî. Yani em çawa bêjin? Bûyer ne bi lez bûn, hem ê ku li dinyayê di salê nodî de li dinyayê qewimî, vana tev yani hesab bike tu wa salan de xortekî Kurdî, ciwanekî. Tu çavê xwe vedikî, tu navê dewleteke nidibîsî. Dewleteke ku belkî hêjmara xwe bi qasî a yanî 10% welatên te nebê. Di wan salan de hindekî derfet çêbûn, em bêjin di nava Kurdan de rêjeya xwendekarê dibistanan hinekî zêdetir bû. Bi tesîra hem ji Başûr hem ji Bakur hereketa di nav ciwanê Rojava de bandoreke xwe kirin, hem wek dibêjin di nav wan de keleke siyasetê çêbû. Yani îdî wek bêjin doza netewî di keliya di kîjan dibistanê de be, di kîjan bajarî de bûye, te dinêrî hereket berê hebû ne ku tune bû. Lê pir kêm, pir qels bû, tenê bi di nav hinek mirovan da bû. Yani wek em bêjin heger te digot filan kes, digot filan kes siyasetê xeber dide. Wekî ku tiştekî pirî mezin yani digot wekî bi kobankî dibêjin dibê dawa kurmanciyê xeber dide. Yani dawa kurmanciyê wek tiştekî pirî mezin bû. Di salê heftê heştê de ev ew hebû. Ev têgeh hebû ya ev misteleh hebû di nêv mileta. Yani wekî tiştekî nadire û tiştekî çawa bêjim cida ye. Ama di salê heştê de bi taybet jî piştê ku em got hem li şer li Başûr xort bû hem li Bakur xort bû, çûn û hatinê ku şervanê diçûn dihatin yan naskirina milet ji hîn bîtir ji doza Bakur û a Başûra yani yenekî ewek çêbû wek dibêjin hişyariyak çêbû, tu xwe dibînî tu jî mirovekî ciwanekî Kurdî wacib li ser pişta te hene. Yani wek niha gelek dibînin dibê walla me ji Berzanî hez dikir. Erê baş e. Yekî Alman jî ji Berzanî hez dikir. Yan dibêjin me ji filan kesî hez dikir. Yekî em bêjin Amerîkî jî hez dikir. Bes tu Kurd hezkirina te tenê têrê nakê. Eger tu xwe Kurd bibînî, ciwanekî Kurd bibînî, ê te hezkirin ji te re tenê ne bes e. Gerek tu hinek wacib li ser te hene we waciban bikî. Yek yani her xortekî Kurd xwe neçar didî. Ez jî yek ji wan bûm. Yani em pê ketin siyaset ne tenê li cem çend kesan dibe, doza Kurdî jî ne doza çend kesa ye. Gerek doza Kurdî li her derê bela bê. Em pê ketin gund û bajar û çawa ji te re bêjin. Hema gundek nebû em neçûnêkê hinekî piyan, hinekî li ser pişta wa matoran. Yani fêdekariya salê 80 nodî hatî kirin. Ez bêjim di dîroka Rojava da berhema xwe îro tiştê ku derketî îro ne. Belê mamosta wek di dema tu tevlî vê xebatê bûyî tu yani te xwe didît ku mirovekî dikare rêya xwe hilbijêrê. Lê bêtir tu niha dema tu vedigerî wan deman tu dibêjî ez hatibûm xapandin ya ketim di bin bandorê propagandayê. Tu çawa tu xwe dibînî? Tu xwe dibînî te va rêya hilbijart bi xwestina xwe, bi hezkirina xwe, bi baweriya xwe lê tu di nav wê pêlê de çawa hat xwestin tu çûyî? Na qet yek roj, yek saet, yek kêlî jî poşman nebûm ebeden. Min dît wek wacibek li ser min bû, wek çawa dibêjin di her dewletekê du salan diçûn eskerî hinekan ha daxistê salekê yan 6 meha ye. Min jî wek mirovekî Kurd ew wacib li ser xwe dît. Bêyî ku ez bifikirim, ez ji xwe ez vê tim jî dibêjim. Fikre çi bê, siyaset çi bê, ema ke wacib wacib e. Yani tu niha nikanî ji mirovekî Kurd bêjî. Xwe têxî şûna mirovekî ereb, tirk, faris. Tu bêjî ez li vî welatî dijîm û gerek e tu salekê yan du salan xizmeta leşkerî ji bo vê dewletê bikî. Tu mecbûrî herî. Tu nabêjî ev partiya Behs desthilatdar e an partiya Geşepêdanê desthilatdar e an partiya Xumênî desthilatdar e. Ji xwe tu vê nîqaşê nikanî bikî. Tu mecbûrî di vê dewletê de dijî, wacibek li ser te heye, erka te ye, gerek tu vê dewletê biparêzî. Min jî xwe wek însanekî kurd dî ku gerek e ez vê xizmetê bikim. Xizmet e. Li bakur dibe yan li başûr dibe? Ji xwe min gelek caran nivîsandibû di bîranînan de. Em diçûn me av derbas kir, pêşmergayekî kal ji min pirsî û diçî kêrê? Min got diçim welêt. Got çima cihê min jê tê ne welat e? Yanî me welat hesab kiribû. Welatê mezin heye. Wê parçeyê din jî pê de girêdayîne wê rizgar bibin. Parçeyê din parçeyê mezin rizgar nebe, parçeyê din ê ê biçûk rizgar nabin. Li gor siyaseta wê demê hebû. Ema pişta me dî na ê ê biçûk kanê rizgar bibe û tesîrê ê ê mezin jî bike. Yanî ê biçûk serkêşî ji ê mezin re jî bike. Yanî wekî em bêjin li Başûr rewşa ku niha heyî bandorê li Bakur dike. Yan li Rojava rewşa ku heyî bandorê li Rojhilat dike. Mana Bakur û Rojhilat her di jê meztir in. Yanî gelek muadele dibêjin hatin guhertin. Ema di wê demê de li ku hebû te dî du şoreş hebû. Yanî em bêjin şoreş li Bakur hebû, şoreş li Başûr hebû. Ê belkî gelek belkî ez li Qamişlê bûma yan li cihekê dîn bûma ez biçûma berî salê ku biçûma Bakur ez biçûma Başûr. Yani ez bêjim ev xizmet rihek e. Ne tenê fikra ke ku tu bin fikra vî de meşiye ya a vî de meşiye. Fikre têne guhertin, bîrdozî têne guhertin, stratejî têne guhertin, xwe diguhêrin, siyaset partî xwe diguhêrin, ema doza welat dozeke netewî ye, wacibek e li ser her mirovekî ku xizmetê jê re bike. Tenê bi hezkirinê û ez jî ji welat hez dikim, wek yek dibêjî misilmanekî bê rojî, bê nimî, bê zike ew ew çawa dibê nizanim, dibê misilman ecebe. Belê mamoste. Niha ev ez careke din dubare bikim em wek vê xelekê vê hevpeyvînê em hez dikin bi mîvanan re vê parve bikin. Em bi hêvî ne ku her kes çi têbîniyê wî hebin, çi pirsên wî hebin bikin ta ev xelek dewlemendtir be bi van danûstandin di navbera min û mîvanê min û herwiha di navbera we û mîvanê xelekê. Niha em ê pirsekî din pêşkêş bikin. Çima bêhtir tu meyldarê ev vedigere ji çi sedemê? Ma gelo ev yeka koçberiyeke derûnî nîşan dide ango bi gotineke din tu hîn fêrî jiyana nû li paş çiyan ango sivîlbûnê nebûye, em dikarin vê yekê bêjin, çima tu tim her û her wan bîranînan vedikî, yanî ew kêlên birînan vedikî yan tu tim her û her hezkirineke te yan xerîbiyeke te ji salên berê şarê salên têkoşînê heye. Ji ber çi gelo? Na, mesele ne ew e. Li wir min yani li çiya min çîrok dinivîsînin, helbest dinivîsînin, ez barim te xwendine, tu karî nêrîna xwe li ser bidî. Belê. Yan kesê ku xwendî karin bêjin, ez nabêjim ka min çi nivîsandiye, min kur nivîsandiye. Ama di va salên dawiyê de gelek tişt hebûn, dihat dixwast yan dihate xwastin ku bê aşkerekirin. Dihat xwastin bê aşkere. Kesî nediwîrî aşkere kê, nediwîrî ê ku li derva şaş nas kiribûn. Çima nediwêrîn gelo? Çima nediwêrîn? A, çawa ji te re bêjim. Li çiyan jî ji min re digotin em bêjin. Gelek caran digotin çima tu bîrayînan nanivîsînî? Min digot ez nanivîsînim bîrayînan. Li wir min helbest dinivîsandin yan çîrok dinivîsandin, kurte çîrok. Bîranîn dibe ku tu bi di zemanekê de binivisînî ku tu wekî însanekî ji derva lê binêrî. Tevî tu xwe dinivisînî ema dibe wek dibêjin tu bi mêjiyê xwe ji bandorên derva pak bikî û binivisînî. Ne ku tu gelek kes dinivisînin ha ez dixwînim. Yê ku hevalên min jî dinivisînin dixwînim. Yanî tenê ne pesn û sena û va tişta ye. Di wa bîranîn de, bîranîna de gerekê gelek tişt aşkere dibin. Min di wa bîranînê nivîsanê tevî ku min li ser rûpela xwe bela kir, min nekirin pirtûk. Gelek dostan ku em dinivisînin, em kom dikin, em alîkariya te bikin, mala wan ava. Xwedê ji te ve razî bê. Em alîkariya te bikin, bike pirtûk. Û ez a min e ku milet tê bigihê çi hebû çi tune bû. Yanî li paş wa çiyan çi hebû. Ya girîng ev bû. Ku ez bi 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 gelek dostê xwe belkî bi her kesî nikarim yan ê li ser rûpela xwe. Bi royê car hebû deh telefon dihatin. Deh kesan pirs dikir. Hinek kes heta niha dibêjin dibê wek li me bûye ew miselselê filimê Babil Har ew miselselane hebûn. Yek li pê yekê te dinivîsan me em li hêvî bûn ka wê roja dînê çi werê. Ema tiştê ku min xwest mesela herî hesas min gelek wek dibê şêwe jê nivîsandin. Yek tiştê hane ku kesî berê nenivîsandî. Yanî jiyana wir bi çavekî tazî. Ez dibêjim gelek car ez dibêjim. Ez dibêm çavê min e tazî ne û zimanê min ê rût e. Ez rast û rast diçim. Min ewna bî ku kes bandorê bike bî xeml û xêzan jê re çêkim çawa jiyan li wir hebû min bi wî awî nivîsandin. Ev yek. Ya didiyan çawa bêjim babeteke dînê hebû babeta jinê li wa çiyan. Min tenê ez bawer im heft beş bûn nivîsandin. Min xwest zeman min nedî ku ez wan temam bikim. Di riya wan heft beşan re jiyana ku li wir hebî min gelek tiştê wê bi başî û nebaşiya wê de ewna aşkere kirin. Çi heye? Gelek kes ê rexne kirin, ê dixwastin hîn hîn ez em bêjin wek dibêjin tiştê mayî aşkere bikim. Mesele çi bûn? Kesê li derva bi çavekî dinêrîn, bi çavekî şaş texmîn e pir mezin e şaş dikirin, texmîn e li aliyekî dinê wek dibêjin tam çewt texmîn e çewt dikirin. Ema ew jî jiyanek bû. Ew jî zarokê va Kurda bûn. Kurd li bajaran çawa ne, li gundan çawa ne, li wir jî heman Kurd in. Ema li wir jiyaneke dînê hebû. Jiyana wir çawa bû? Jiyaneke welatekî biçûk. Ji her bajarî, ji her gundî, ji her eşîrê ew yek. Di di, bê bercewendî yekî Yanî dayînê standineke bê bercewandî. Em nabêjin ku siyaset bû ile bercewandiyê şexsî ev mezin e, ev biçûk e, ev radibe, ev dadikeve vana em li alîkî deynin. Ema di jiyanê de di jiyanê de bê ferq û cudahî tev di bin konekî de tu bijî. Ev ya qet yanî li başûr hebû, li başûr berî Pkk hebû, vaya rastiya ke. Ema li Başûr dikanî bêjî her fermandarekî ji eşîra xwe kesê ku li gel yan em bêjin di wê herêmê de em wanî bêjin. Ne wekî a pkk ji her cî cida. A dînê li wir em bêjin mesela pera hebû, mesela îcazê hebû. Sêparê wan ya em bêjin di parê wan, em nebêjin sêparê wan, zewicî bûn, diçûn îcazê, di nav cimata PKK de tiştekî weha tune bû. Yanî vana tev çi bûn? Vana bi xwe re li aliyekî gelek kêşeyên mezin derdixistin, li aliyê dinê vê carê jiyanek derdixist ku va însana tev bi hevdi re bijîn, bimirin û qet rokê hevdi nas nekinê. Yek ji kurdên Rûsya, yek kurdên Rojavaya, a me ji bîr kir em ser re derbas nebin. Li ba ew ê jî hebû em bêjin li ba YNK jî hebû em bêjin vaya berî berî PKK'ê. Ema dikanî bêjî ê wan jî hema nêzikî şoreşa Eylûlê bû yanî em bêjin bi vê bi vê bi vî mentiqî ji ber sê pareke tevî wan bûn ê şoreşa Eylûlê bûn parek jî xwandekarê ku tevî wan bûbûn evana em bêjin wana jî jiyan hebû. Yanî hinekî van meseleyê em bêjin jiyana medenî em bêjin. Ema a PKK bi taybet jiyaneke em bêjin çawa fîdaî bû. Wanî. Belê niha giringiya wêjeya bîranînan ji bo çi ye? Yanî ha çima mirov berê xwe dide cureyên nivîsên wijdanî? Çima em bêjin nêzîkî mijarên ramanî nabe? Yanî pêdiviyên van rêxistinan gelo bi bi cureyên nivîsandinê siyasî an ramanî nîne bêhtirî tiştên wêjeyî û tiştên girêdayî bi bîranînan? Yanî wek em bêjin rewşa siyasî pêdiviya xwe bi çi bi çi cureyê ji nivîsandinê heye mamosta? Bêguman heye, çawa tune ye. Ema ew kesên ew kesên em bêjin bi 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 lêkolîn û bi siyaset û bi tiştê din mijûl hene. Ema çawa bêjim? Va rastiya ke di dema şoreşan de di dema şoreşan de her kes li tiştê nêzik dinêrê, li tiştê dûr nanêrê. Evna diviya bû li cihekî dinê grûb nebêne çêkirin, ew grûbana karê wan lêkolîn bê yan em bêjin siyaset bê yan tiştê fikrî û erê nabin. Ema kesê di nav şer de te hesab dikî ev mecala ji te re tune ye. Yanî tu parekê bi şer mijûlî, parekê bi xwe mijûlî, parekê bi xwarina xwe mijûlî ji xwe dijminekî hov qet mecal nedida Yanî bîrayînan de ez bawer im gelek tişt derdikevin, milet dibînê ku ku ne wekî texmîn dikirin. Yanî tu tu car hê bi çend mehan nan nabînî. Tu kîjan deqê kesekî yanî em çawa bêjin ê xort û ê ne xort em bêjin ê li pêş û ê li paş tev jiyana xwe di deqakê de tê guhertin. Di xet tev di xeterê de bi hevdir re. Yanî tu nikanî tu bêjî jiyana vî rehet e a vî rehet e. Ferq û cudahiya jiyanê tenê ye. A ev teban em kanin bêjin ê hinekî li alî başûr dijiyayî belkî cuda be. Ema ê di hindir bakur de wek dibêjin di nêv herêma şer de tev wek hev in. Tev wek hev in. Tu nizanî kîjan deqê tu sax î tu mirî. Yanî tu wan mecala pêşxistina fikir û tiştekî wiha zêde nabînî tu kanî çi bikî? Bîr anîn bi te re dimînê di hişê te de ye, wekî wekî em bêjin şirîtek sînemayê tim li ber çavê te ye. Tu jiyaye. Ne te bihîstiye, tu ew jiyaye. Tu kanî vê carê nifşên te zanibin ka em çawa jiyan. Ev yek. Ya di diyan di helbestekê de tu kanî rojekê, kîliyekê, tu kanî em bêjin binî ber çavan. Di çîrokeke kurte çîrokekê de dikanî binî ber çavan. Ema nivîsandina romanê û û wa çiyana kesê ku nivîsandî ile di cihê şer de pir pir kêm in. Derketin derva nivîsandin. Li gor van rewşan, li gor van rewşên tu tînî ziman, em dikarin bêjin nivîs biryar e lê pêdiviyek e. Çima mirov dinivîse? Nivîs wêrekî ye, cesaret e. Kesê newêrek nikane binivîsîne. Her kesê ku dinivîsînê ew mirovekî em wiha bêjin, mirovekî pir wêrek, hindik wêrekî pê re heye. Li xwe mukirhatine, xwe îhtiraf dike. Kesê nivîskar xwe dinivîsînê berî her kesî. Berî civakê xwe dinivîsînê. Bi çavê xwe dinivîsînê ne bi çavê civakê dinivîsînê. Eger cesareta xwe tune bê, wêrekiya xwe tune bê wê çi binivîsînê ye? Kesê newêrek nikanê xewneke xwe ji kesî re aşkere bike. Nikanê xewneke xwe ji yekî din re bêje. Tu tiştê hundirê dilê xwe dibêjî ye. Tiştê ku em bêjin hinek tişt tu dibêjî jiyan û mirin tê heye ne? Yanî tu mewqif digirî ye. Nivîskarî helwest e, wîrekî ye. Eger te pirtûkek xwend ji serî heya dawî, eger helwestek tê tune bê, fikrek tê tune bê, rexnak tê tune bê, tu ji bo çi dixwînî? Tenê ji bo zemanê xwe bikujî? Wê çaxê kes naxwînê. Ji xwe ev e, problema me ev e. Em niha dixwînin li gora min, li gora kesê din çawa bê, carna rexneyî jî dikim va yanî xwe wek rexnegir li ser va nivîsan dibînim. Yanî maf didim xwe ku ez rexne bikim. Nizanim ka çiqas ez mafdar im yan na. Ji serê pirtûkê heya dawiya pirtûkê te xwend, çar hevok di serê te de nemînin. Tu ji bo çi dixwînî? Yan ew nivîskarê dinivîsînê fikrakê nedê. Tiştekî nû nedê ku ji bo were guhertin. Wê demê dibê çi? Dibê nivîs tenê. Wekî hinek helbestan carna dibînim mixabin. Yanî belkî ew jî hema çi kesê dinivisînê baş e. Lê lê gerek e berî ku tu binivisînî tu zanibî tu ji kê re dinivisînî ye. Tu çi dinivisînî ye. Li ser peywendiya nivîskar û civakê pirsek min heye. Belê. Tu derketina civakê ji xwendinê, dûrketina civakê ji xwendinê bi çi rengî dinirxînî? Ma ew diyardeyeke rojhilatî ye, giştî ye, lê em wek Kurd civakekî ji xwendinê hez nakin. Ew rastiyek e. Rojhilatî tev jê hez nakin. Em Kurd di rojhilatiyan de em nebêjin miletê herî li paş mayî, derfetê me pêşdaçûnê nebûn, em li paş man. Heger em nebêjin em li paş in, ema derfetê wekî erebekî, farisekî, tirkekî li pê wan dewletek heye, li pê wan sedan radyo hebûn, bi dehan televîzyon hene, li her welatî dibîstan hene. Ê me evna tev tune bûn. Ev yek. Ya di diyan heger me dixwend jî bi zimanê wan e. Ew jî rastiyak e. Derfetê me xwendinê kêm in. Û em ne xwendinê kêm in, xwendewariya me kêm e. Yanî tu bi wan re bidî ber hev di, em nexwendê me pir in yan ê ereban e pir in ya yê tirkan e pir in, bêguman ê me pir in. Vaya sebebek e. Ema di va salên dawî de ez dibêjim hinekî dîn zêdetir bû bi bi pêşketina teknolojiya û mesela çawa bêjim têlefonan û ragihandina hema bi lez yanî tu di li ser ragihandinê tiştekî bi kurt dibînî ev berê radyo bûn her kesî guhdar dikir. Bûn televîzyon çend salan belkî het ku televîzyonê kurdî çêbûne ema ha bêjin çend salan milet guhdar kir ema di va salê dawê de binêre yanî belkî va 5-6 sal bûne nizanim car hê hinek mal dinêrî televîzyon tê nemane. Tew qet Hinek jî mamosta hinek jî dibêjin pirbûna şêweyên peywendiya civakî, pirbûna medyayan hiştin civak hîn zêdetir dûrî xwendinê bê, dûrî pirtokan bê, dûrî pirsgirêkên rewşenbîrî bê, dûrî lêkolînê bê. Yani tu ji bo vê yekê jî çawa dinirxînî? Yani dibên bervajî vê yekê pirbûna peywendiyên civakî hişt bêtir mirov dûrî xwendinê keve, xwendinê pirtokan keve. Tu alî hejmar bigirî ne rast e. Alî hejmar da alî hejmar da ez bawer im zêdetir bûye. Bi taybet jî ê kurdî em wiha bêjin. Yanî tu her demekê dinêrî tevî ku çiqas kêm jî têne firotin. Berê qet nebû. Niha pêşengeh hene li her bajarî çê dibin. Li bakur, li başûr, li rojhilat, li rojava pirtûk tên çapkirin. Îmkanê çapkirinê çêbûne. Îmkanê tu kanibî li ser em bêjin ragihandinê pirtûkan bixwînî hene. Yanî îmkan hene tevî ku xwendin em bêjin ev qas pêş de neçûye li gorî berê ema îmkanê pirtûkan hene. Berê kê pirtûkeke kurdî em bêjin heta yek peyda dikir bi halekî. Pirtûkê Osman Sebrî ji yekî xelas dikir dê eceb ew pirtûka fêrbûna zimanê kurdî ez bawer im cara pêşî 85an de bû ket dest min 85a xwe elimand yanî dixwandî. Ew him fêrbûna zimanê kurdî him jî çîrok tê hebûn, kurte çîrok tê hebûn. Ev gênc bûm yanî hevalê min kêm kêm ê ku wek dibêjin meyla xwe li ser vê tiştê hebûn. Belkî sed kesî em bêjin ji wê pirtûkê fêr bûbû. Pirtûka fêrbûna zimanê kurdî ema niha li her derê kanê niha di telefona xwe de kanê xwe fêr bikê. Bi sedan YouTube û tişt û erê nehene. Qesta min çi ye? Yanî îmkan gelekî gelekî pêş de hatine. Bêguman ev di aliyê hêjmar de jî bandorekê dike ku her kes yanî mifayê jê werbigire, sûd jê werbigire roj li pê rojê. Ne ku yanî ez bêjim mirov pir ne reşbîn bê di vî alî de. Belê. Geşbîn Mamosta em hinekî em hinekî komenterên şopîneran bixwînin. Silavek germ ji mamosta nivîskar Brahîm Yusuf. Ew dinivîse dibe êvar baş pêşkêşvanê xelek kekrêber û bînerin peyv û beşê teknîkê. Spas dikim te mamosta. Ew nivîsandî giring e ku mirov jûreya mêvanan bide da ku ramana xwe bêje. Helbet mamosta ez ji bo vê yekê piştrast im ku wê demên werê, xelekên werê em ê hewl bidin nêzî cûreyên ronakbîrên ronakbîran bibin ji bo xelekên me û ji bo em vê sûdê bêtir ji wan wergirin û ji bo ew danûstandin di navbera afîneran civakê her tim hebe. Mamosta Abdulxan Abdal Xan Tildarî dibêje Kurd naxwînin, tenê fêrbûna guhdarî li çîrokvana dikin. Mamosta tu heta çi vê radeyê tu vê rast dibînî yanî vê Kurd Kurdê berê wisa bûn niha jî jî tu dibêjî bêtir êdî guh didine xwendinê. Lê wek Abdulxan dibêje tenê fêrbûna guhdarî li çîrokvana dikin. Niha tiştek din jî jî xuya dike ji me re. Ji ber ku pirtûkên guhdarkirinê derketine, dengî derketine, mirov êdî pirtûkên kaxetê êdî nema dibîne, nema dixwîne. Yani ez bêjim wek kesayeta xwe bêtir ez PDF dixwînim. Yani em bêjim PDF bêtir dikeve destê mirov, bêtir dixwîn mirov kare bixwîne. Geleka jî jî pirtûkê guhdarkirinê dengî guhdar dikin. Ev yeka jî jî tu karî bêjî tiştekî erênî ye yan neyînî ye? Her du hene. Yani ema ya ya girîng mirov gereke çi bibînê? Bibînê ku berê çend kesan yanî kevin çend kesan kanibû zimanê kurdî bixwînin. Yan pirtûkek derdiket wa pirtûka ji bo çend kesa bû. Ema îro yanî ez ji te re bêjim 100% hatiye guhertine ev yek. Ya di diyan mamoste rast dibêje Kurdan kultûrekî xwe yî guhdarkirinê heye, guhdarkirina qal û qîl e. Yanî çîrokê berê ê sê parî çîrokê dengbêjan yan niha here gelek civatan tu dibînî berê ji xwe zêde bû. Sibê heta êvarê her şev û dubare dibû, tenê filan wiha kirî filan wiha kirî. Tenê gotin tikrara gotinan e, dubarekirina gotinan e. Dubarekirina çîrokan e. Ema niha Rojava tenê binêre, Bakur û Başûr berde, em tenê Rojava bêjin. Rojava bi dehhezaran xwendekar ev deh sal in bi kurmancî dixwînin. Eger berê, berê, yanî berî niha bi si salî, bi 20 salan, deh kesan, 20 kesan li bajarekî kanîbû kurdî bixwenda bi rehet. Yanî wa pirtûka ku te ev qas li ser westiyayî wek dibêjin ê ku ji te bigirta tenê 20 kes, si kes bû. Niha her bajarekî ne kêmî 5000, 6000, em bêjin ku em nebêjin 10,000 însan. Bi taybet Rojava dibêjin. Xwendekar hê kanê pirtûka te bi kurdî bixwînê. Ji vana ji va 10,000 bira deh kes biherin. Dîsa ji berê pir pir zêdetir e. A tê bêjî em li gorî alemê bi wan re bipîvin. Em pir li paş in, qet em nikarin xwe bi wek gotineke me kobankî heye xwe bi kesî re li qabanê xin yan di têkine pîvanê, têkine mêzînê. Qet wayê em em gereke xwe xwe nêzîkî wê pîvanê nekin. Ema li gorî me Kurd, li gorî me Kurd him li wek dibêjin li başûr him li bakur roj bi roj pêş dikeve, him li rojava rojê deh gavan davêjê. Yanî wan dibîstanê hane wekî ew Kawa Ezîz digot, diktor diktor e mamoste Kawa Ezîzî digot em zimanê Apociya naxwînin. Ema ev zimanê Kurdî ye. Bira ew bielimê zimanê Kurdî, bira fikra Apociya reke li aliyekî deynê. Ema bira fêrî Kurdî bê Kurdî bixwînê. Pirtûka rêkek rêber bixwînê a a kîja mamosteyî dixwînê ew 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 biryar dide. Ema fêr dibe ku bixwînê. Bira fêr bibe bixwînê. Bira ew xwendekar biryara xwe biryara xwe Belê mamosta evekê gotinek hebû cî carekê hatibû bîra me hinekî gotibûn ev tîpê latînî ev zimanê PKK ye. Te nas kir rabû yekî bersivê wî da gotibû hîn ev tîpa hebî hîn berî dayika Ocalan were dinyayê. Yani ev binekî mesele wilo îdeolojîk dine. Niha pirsek min heye ew jî jî di vî nêzîkî vî warî de. Niha nivîskarê Kurd û bîrdoziya partîtiyê. Çima nivîskar îro bêhtirî wan bi du saziyên partiyan dikevin? Ji ber çi? Ew ji kêm bawerî bi xwebûn va derdikeve lê ji ber siyaset û nivîsandin ji hevû ve naqetin û pêdiviya afirêner bi desthilatekê ve heye wî pêş de bide. Ez dibêjim bandora herdiyan lê heye lê a serî gerek e mirov vê rastiyê bibîne. Rastiya li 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 nava Kurdan em bêjin di sikê trênê bi hev re dimeşin. Trêna doza Kurdî li ser di sika dimeşe em wiha bêjin. Ev her di sike ber bi hev were xerab dibe ji hev dûr keve xerab be trên li ser wê dimeşê. Ev rastiyek e. Yek berza rêbaza Berzanî ye, yek em bêjin felsefa Ocalanî ye, ma hev nêv bikin nizanim a ume demokratî ye, a çi navî lê dikî vaya rastiyek e. Ev ne her di wek di sikan bi hev re dimeşin ji serê Rojava bigire ji serê Rojava heya dawiya Rojhilat di nava welat re derbas dibin. Wê demê Bakur û Başûr jî di nav Bakur û Başûr re derbas dibin. Eger ji Rojhilat diçin Rojava yan ji Rojava diçin Rojhilat. Ev çawa ye? Her yek di aliyê xwe de her yekî nêrîneke xwe heye. Ev rastiya ke. Tu li roja li başûr bijî yan li bakur bijî mafê te heye gerek tu ya bibî ev ya bibî ev. Ji ber serkêşê hane ku vê dozê pêş va dibin ê hane ku amade ne û ew bar rakirine ev kes in. Em wiha bêjin. Ema tiştê herî herî giran û wek dibêjin bêtara Ew Berzanî Rojavayî û ew Apocî Rojavayî ye. Ew li ser wê dozê li hev nakin. Yanî pir rehet ez wiha tê dikim. Pir rehet yekî Berzanî ji Başûr û yekî Apocî ji Bakur belkî bi hev re rûnin tê bigihên. Ema ev Kurdê mê Rojava î Berzanî û Apocî ev ji hev tê nagihên. Yani tu dikarî bêjî mamosta, tu dikarî bêjî yani ev em wek beşê Rojavayê Kurdistanê em hî em dûrî rastiya xwe siyasetê dikin yani em em xwe mijûl dikin ji dervayê sînorê herêma xwe. Bêguman kesayeta xwe kesayeta xwe Rojavayî heta roja îro me hîn dananiye. Ji wek kesayetek Rojavayî di dirêjiya ji 57an em bêjin heta roja îro çend kes derketine em karin bi wan re yek yek bêjin ema ev ê Berzanî xwe wek mirûdê Berzanî dibînê ê Apocî xwe wek Apocî dibînê. Yek wek xwe mirûdê mala şêx dibînê yek wek xwe tabi wekî kolakî ji wir re dibînê. Ev rastiya ke. Ama ez van kê dibêjim? Ez dibêjim min ê re. Ez nabêjim dilxwazê Partiya Demokratî Kurd li Sûriyê û dilxwazê PKK li Rojava. Ez wiha nabêjim. Ev ya tiştekî cida ye. Ev na, ev kesê ku ew dibêje ez Apocî me, ew dibêje ez Berzanî me, ew jî şaş e û ew jî şaş e. Ew xwe bi doza Kurd bi kesekî de girê dide, ew doza Kurd bi kesekî de girê dide. Ema doza Kurd ji Berzanî û Ocalan pir meztir e. Ev rêber in. Me qebûl e. Mumkin deh salê din ê ew na herin hineke dîn werin. Ema tu xwe wekî kolakî yan wekî mirûdekî bibînî ev tu yanî kesaya em bêjin a herîmekê a beşekî Kurdistanê tu kêm dibînî. Ev jî ji 57 heta roja îro yanî binêre heta niha em bêjin sê parî sê parî siyaset Siyasetmedarê me, rewşenbîrê me jî vê gotinê dikin. Dibêje Apê Osman weha gotiye û Nûredîn Zaza weha gotiye ser serê me. Ev mirovên mezin bûn, camêr bûn, ked dan ji bo dozê. Ema Rojavayî jî hebûn bi wan re. Ne ew ê pêşî û tenê bûn. Yan gotineke dîn heye. Carekê ji xwe min di civînekê de got hema her kes li hember min rabû. Di pirtûkekê de hatî gotine ku Kurdên Bakur tev Kurdên Rojava tev ji Bakur hatine. Pirtûk jî nederketibû. Min got na em li Kobanê em berê hebûn. Ez heft bave xwe bêjim eger hûn qebûl nakin bira ew jî çendan bêjin. A dînê gelek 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 tişt hebûn îspat dest min de hebûn ku Kurdê Rojava yanî Kurd li Rojava ji zû de hene. Ne ê dema Şêx Seîd in û ê dema ew ê ne. Ema tiştê xerîb ku ez dibînim ez niha navê çend nivîskaran bêjim. Hinekan navê gundê xwe ji bakur hatî li xwe kirine. Hinekan navê em bêjin dibêjin aşkere dibêjin em ji bakur hatine. Ema tu 100 sal e Rojava wê çaxê gotina ku dijmin li hember me dibêjê rast e. Ev 100 sal e tu li Rojava dijî. Ne 5 sal in tu hatî Almanya tu cinsiya Almanî dixwazî. 5 sal in. Çima tu 100 sal e li Rojava dijî cinsiya Rojava ji te re dernakeve. Yan tu xwe ji Rojava nabînî piştê 100 salî, 120 salan, tu ji 1915 de hatiye, yan 25an de hatiye. Yan berî wê em bêjin dema fermanên Osmaniya de hatiye. Te heta niha ji ber ku parçak eşîra te, parça eşîra Kurd tev eşîrin û tev parçak li bakur e, hinek li başûr in, hinek li bakur in. Qasda min ji vê gotinê çi ye? Şexsiya Kurdên Rojava yan xwe wek mirûdekî mala Berzanî dibînin, şaş fehm neke kesek, neyê Partiya Demokrat dibînin. Hinek jî wek nexwe endamekî ji Partiya PKK dibînin, xwe endamekî dibêjin em Ocalanî ne. Yani dozekê bi du şexsa da girêdî. Ev ya belkî em nizanim belkî tiştekî din jî hebe. Em mihtacin ji xwe re pûtekî çêkin. Belkî em mihtacî wê bin. Yan ji xwe re em bêjin sembolekê çêkin. Ji ber rewşa me di vî alî de carna ez yanî aliyê nefsî de difikirim ez dibêjim eceb rastî em mihtacî vê ne. Yani em mihtacî pûtekî ne. Wekî ku em bêjin gelek miletan ji xwe re çêkir. Ji ber alem bi dînekî em bi sê dînan in, alem bi zimanekî yanî wek lehcakê, wek şêwakî em bi sisiyan in, alem bi herîmekê em çar parçe ne çar herîm in, alem bi serokekî em bi sê serokan in. Yani belkî ji wê jî hatibe. Ama tevî wê jî ez bêjim şaş e. Yani gerek e ez bi xwe ji kevin da jî çi qas partî em bêjin dîn hebû dema ku ez em bêjin bi fikra PKK re bûm çi qas partî din hebû têkilî min bi tevan re hebûn. Ê Berzanî jî, ê Şûeyî jî, ê dîn jî. Hevalê me gelek naçûne cem wan, ez diçûme cem wan jî, me dida û distan. Ama ez her diyan şaş dibînim ew kesê Kurdê ji Rojava ku xwe endamê yan dostê partiya nabînê xwe wekî mirûd ya wekî kole dibînê. Min qet qebûl nekir ez qebûl nakim. Şaş e. Belê, ev jî yek ji wa xisletên ronakbîran in ku mirov bêtir mirovê rastîn yan welatperwer xwe bêtir bi xalên hevbeşên giyanî yên netewa Kurd, miletê Kurd wek Kurdiyatî, wek nasname bi hevdû ve girê dide radiweste. Ez ê niha bi te re bême pirsekî girêdayê bi nivîsandinê. Me her nivîskar dikare dev ji nivîsandinê berde. Dema bibîne ku nivîsandin bê bandor e, bin siha rewşeke daringî, demê kesekî tê da ji xwendina pirtûkan re nîne. Bawer nakim. Dem heye, dem yani mirov kanê bixwînê. Her mirovekê ille wextekê dibînê ku bixwînê. Li miletê derdora xwe binêre. Em bêjin mumkin e li Almanya dijî yan em bêjin li kêleka xwe Fransiyan binêre yan li Belçîkiyan binêre. Li dewletê Ewropa em wiha bêjin. Çi qas teknîk pêş ketiye li cem wan ragihandin pêş ketiye tevî wê jî dixwînin. Çima Kurd nikan bixwînin? Ez dibêjim tembelî ye, qelsî ye. Yani lê ez ne reşbînim, çima ne reşbînim? Ji ber ez roj bi roj dinêrim ê ku dixwînin, kesê ku dixwînin û pirtûkan dikirin. Berê min ji te re got berî kêliyekê. Eger 10 kesan dikirî û 10 kesan dixwend, niha 1000 kes dikirê, wê pirtûkê dikirê bi dest dixînê, bira jê 100 bixwînê. Wê demê ew 100 ji 10ê berê bîtir in. Ez vî alî de geşbîn im yanî. Di derbarê hebûna nivîskarên nivîskarên Kurd li li Ewropayê em bêjin. Tu dibêjî cihê ku ew lê de dimîdê dimînin niştecî dibin. Cihekî nimûneyî ye ji nivîsandinê. An dibêjin ev der jî jî yanî dema mirov tê de nabe ji nivîsandinê û ji jiyana nivîskariyê bi giştî. Tu bi xwe wek nivîskarekî, tu çi xwe tu her çend roj dinivîsî, her çend kêlîkê dinivîsî, çi projeyê te yê nivîsandinê demê pêş de ha heye yani. Wek ku wek nimûne ji kesekî ku li Elmanyayê ewqas sal dijî. Berê min ji te re got, nivîsandin li ba min wiha ye ez û texmîn dikim ev belkî li ba her kesî wiha be. Nivîsandin helwestek e. Belê. Tu erkek li ser xwe dibînî vê helwesta xwe bidî. Yan tu erkek li ser xwe dibînî vê nameya xwe bigihînî. Wê demê tu dinivisînî. Em em ê ku ber aşûta sedsalê ketin ez bêjim ez wiha binêv dikim em hatin yani em bêjin di va 20 sala 30 salî ku hatî Ewropa de em wiha bêjin pêş me û îl pê me hatî. Wê bimînin yanî nifş li pê vê nifş bi taybet ê 2000 û em bêjin em bêjin 10 heta bîsta hatî hêjmareke pire mezin ji hunermend, nivîskar, lêkolîner, însanê rewşenbîr û însanê siyasetmedar hatiye. Em wiha bêjin. Eger ev vê derfetê ji dest xwe bernedin, li vir îmkan pir in, xwe bigihînin hevdi, li dora hev bicivin, di riya em bêjin komeleyê nivîskaran, em bêjin rojên bîranînan, em bêjin gelek sebeb hene. Mumkin e dibe ku li pê li pê vî nifşê werê hinek kes bimînin. Yan jî yanî hinek bimînin binivîsînin. Roj bi roj zarokêk hatî vir eger tu bi destê wan negirî û berê wan nedî doza Kurdî ew di nav destarê zimanekî dîn de em bêjin dihilin û diçin, di nêv kultûr û çandeke dîn de dihilin diçin. Eger tu pêşê negirî ew mumkin e 10 sal 20 salê dîn ber xwe bidin. A belkî em wiha difikirin em nahelin ema yanî kesê wekî me. Ema ez dibêjim miletê dîn e ku nehilî ji ber em miletê dîn dinêrin Tirk û Ereb nehiliyane. Ema gerek em ji bîr nekin Tirk û Ereban dewlet li pê wan hene. Yek dîn li pê wan heye. Di du. Dîn û dewlet wan diparêzê. Kurd û wê kî te biparêzê. 20 salê dînê 30 salê dînê niha nas dikim gelek gelek kesê bi emir wekî me duh ji Rojava hatin. Yani em bêjin hîn 5 sal û 7 sal û 10 sal nebûne. Em wiha bêjin. Parek ji gotinên wan bûne gotinê Almanî ye. Wê demê ku eger tu va gotinan bi ku tu bi kar tînî dîmekî zarokê te li mal qet bi kar nayînin. Yani zimanê Kurdî. Roj bi roj li vir tu pir hişyar bî ancak tu zarokê xwe bigirî ku Kurdî ji bîr nekin. Eger tu Bi nerîna te bi nerîna te mamosta ji bo mirov rê pêşiya pişaftinê bigire ji bo ku nifşê nû nifşê me yê Kurda yê nû li vir newin pişaftin newin windakirin çi pêdivî ye li ser saziyên Kurdî ser komeleyên Kurdî yanî çi pêdivî ye heta mirov rê li pêşiya vê bigire em gelek nimûne yanî gelek lobiyên Tirkî li vir dibînin yanî zarokên wan beşekî wan baş hene dûrî pişaftinê ne karîbûn biriyên komeleyên xwe biriyên grûpên xwe yên rewşenbîrî karibûn hinekî parastinê bikin. Ji bo me wek Kurda çi pêdivî ye? Yani em bêjin gelek kursên Kurdî vedibin li hin dibistanên Elmanî. Çima gelo civakê me miletê me tevlî van kursan nabe? Mala wan ava kesî ku vî karî dikin ê kursan vedikin û ê didin û ê dixwazin. Berî çend salan kursek li bajarê me hebû di sê mehan ez çûmekî. 11 kes bûn, du Tirk bûn, sê Kurd bûn. Ez bawerim êdîn jî tev Alman bûn. Yani hesab bike ev qas Kurd hene. Belkî 5. Ez bêjim eger ku 5000 malê Kurd tune wa di sê bajar li cem hev in, 4000 heye. Yanî du jine Tirk bi Kurdan re zewicî bûn dihatin. Şeş heft xortê Alman bûn. Yanî sê çarek jî Kurd bûn carna dihatin carna nedihatin. Qesta min ji vê çi ye? Eger em pêşiyê negirin, me got em wekî Tirk û Ereban xwe nenêrin. Tirkan yek zimanê xwe hebûn, hêjmar pir bû, zima dewleta xwe hebûn, di du dîn ew parastin. Ereban li vê derkê heman tişt e. Dewlet heye û dîn heye. Ê me em ji vana her di jî bêpar in, em wiha bêjin. Yanî wa çawa ku ez bêjim dîn kes şaş fehm neke, ne ku em Kurd bêdîn in yan camiya me tune, camiya me Kurdan bi xwe tune ye. Em bêjin darî camiya Tirkan, mizgefta wan a yan meleyê wan a, mele bi zimanê Tirkî ji wan re dibêjê. Darî a Ereban jî Ereb mele bi zimanê wan dibêjê. Û dewletê xwe jî hene û saziyê xwe jî hene û alîkarî û vir da wê de gelek. Û kulturekî xwe yê dûr û dirêj heye. Ê me her tiştî me heye ema wek dibêjin cihê me tune ye. Ne wa ye. Divê ez nizanim ka partî xwe kanibin bidin ber. Heya niha kesî xwe nedayê ber e. Yanî saziyek alîkarî gerek e. Alîkî din ez wermekî bêjim. Çawa? Du milyon, nêzîkî du milyon Kurd, yanî bi qasî Rojava em bêjin li Ewropa dijîn. Tevî ku min got ez geşbîn im, qet reşbînî lê nanêrim. Lê hinek tişt divê merov bêjê, rexne bikê. Heya niha eger hîroj miletek bêjê di Ewropa de du milyon, nêzîkî du milyon Kurd heye li va dewletan tevî. Dixwazin wek dibêjin ji mesder mewsûq yanî ji jêderekî bawerpêkirî tiştekî bigirin. Wê ji kê bigirin? Wê ji ragihandina Tirkan û Ereban bigirine? Rojnameyek yan kovareke Kurdî tune ku bi diristî Kurdan bide naskirin. Bi miletê dinê bide naskirin. Yan bi çend zimanan derxînin. Hene çûk in, kurt in, qels in, têrê nakin. Ema tu bêjî cihekî bawerî, yanî wekî tu dibêjî filan dewletê em bêjin nizam heta di aliyê ew ê de, ajansan de yanî dibêjin. Aliyê ragihandinê de. Em bêjin a her kes dibêje Rûdaw weha gotiye, Rûdaw weha gotiye ne ke ajans ya em bêjin filan ajansê weha gotiye yan Reuters weha gotiye. Ema li Ewropa du milyon însan eger pişta xwe bidin hev, zanî kanin gelek tiştê ku bawerî pê dibin û û û û xizmeteke mezin bikin. Ema ez dibêjim ev jî saziyake xurt li pê gerek e ku heta wan bigînî hev de. Yan gerek e miletekî zana be di aliyê komele û saziyan de, komelê em bêjin civakî, rewşenbîrî partiyên siyasî vê bikin yek. Ev yek ew jî hinekî wek xeyalî tê ne gotina min. A di diyan miletekî têgihîştî bê ku ew kanibe em bêjin xwedan li vî tiştî derkeve. Ema wekî dinê hinekî zehmet e. Yanî zehmetiya xwe çi? Ev cîlê ku em hatî, em xwe kanin biparêzin, em kanin bimînin, ema cîlê pê me re wê roj bi roj wek dibêjî qels û kêm bibe, kêm bibe, kêm bibe heya derecakê. Yanî êdî hêjmar kêm bibe. Ema niha carna yeketiya rojname vanan em bêjin mala wan ava çê dikin em bêjin belkî em hev dibînin beşdar dibin. Yanî tu kanî bêjî heta pênce sed însan jî belkî tevê dibe. Eceb çend salê dînê nifşê ni em tev ê mezin hev dibînin. Nifşê ni wê werin hevdi evqas bibînin? Yan çiqas xort ên? Berî demekê di civîneke partiyan de min ev heman tişt got. Min got li xebata Kurdan, xebata doza Kurdî li Ewropa bûye doza kal û pîra. Kal û pîr tên, meşan kal û pîr in, civînan kal û pîr in, xebatê kal û pîr in. Kanê xortê me? Xortê me li kur in? Tenê Newroza îsal a Frankfurt tiştekî cida bû, xort hebûn. Ema di va deh salî hema hema deh sal dibin, di va deh salan de hêjmara xortan pir û pir kêm bû rastî. Belê. Em niha hinekî em niha vegerin hinekî. Gotinên komînteran bixwînin yên şopînerên me yên me niha dişopînin. Ev bo min girîngiya vê yekê heye. Nivîskar Îbrahîm Yûsif li vir komînterek nivîsandî, Erê ez bi we re dipejirînim li ser karakterê Kurdê Rojava. Nayê wateyê wekheviya pkk û yên ku Kurdek aciz nekirine. Li vir cî jî mamosta Celal Meleha jî destxweşiyê li karê me yan vê xelekê dike. Ragihandvan Zarîn Cuma di nerîna min de xwendina pirtokan rih bêtir tê de heye. Belê û mamosta jî Muhammed Muhammed Jaman mamosta Yekîtiya Medya heye û bi gelek zimanan dinivîsin. Bi rastî dokumenter pir in. Yanî bi rastî kak Mehmûd metirsî li ser neviyên me û heta zarokên me jî heye. Belê vê yekê bi nerîna te re dibe pêşgir. Em bi hêvî ne, em bi hêvî ne ji bo vê babetê çarenûsên çareseriyên lezgîn bêne kirin ji bo rizgarkirina nifşê nû ji wendabûnê û pişaftinê. Niha mamosta em ê bi hevdu re pirsin xwe berdewam bikin. Tu niha çi nivîskarî di demê niha de bêhtir bala te dikişîne? Nivîsên wî xurt in û dikare bibe nimûneyekî li nav komên nivîskaran û eger kes nebe, eger nebe. Sedema nebûna nivîskarekî rastîn çi ye? Silavê me ji her kesê ku nivîsandî pêşî, her kesê ku dinivîsînê û. Helbet va pirsa min ji te kir ji ber tu bi meseleyê rexneyê û rexnevaniyê de mijûl î helbet carna tu meraqê vê yekê dikî. Belê. Pêşî de min got silavê me ji her kesê ku nivîsandî yê ku pirs kirî, nikam tevan bixwînim rastî. Te hinek jê xwendin. Tevan silav dikim. Mamoste Îbrahîm Yûsif, Zarîn Cuma, ez barim her yekî pirsekê bû. Piştre ancax em vegerin wan, ema ê ku min hat dîl ber çavê min. Mesela me Kurdan em çawa bêjin? Mesela me Kurdan bi taybet hinek dibêjin yanî wek tirsekê heye ji zarokê me re min ev ya bi gelek malan geriyam û gelek ciya min dî. Yanî eger mezinên xwe du gotine almanî dêkin nêv zimanê xwe belkî ew ji bo ku em bielimin ew di vî mentiqî de nêzik dibin. Ema zarok Em dikin nakin zarokê me tendir malê de eger me nabînin qet rojeke tenê tendir malê de em bi almanî neaxifîne ema ku em wan nabînin ew bi hev re almanî diaxifin a gerek wê hesabî bikî. Em e çiqas kanibin pêşiya wan bigirin. Wê demê çi gerek e? Kêliyekê berê jî me got cihek gerek e, sazî gerek e, şahî gerek in. Yanî gelek çalakî ku ew bi xwe li xwedî li xwedî li xwe derkevin û vî zimanê xort bikin. Ev ya berî her tiştî Ev ya wacibek e ji bo ku nehelê, ziman nehelê. Belê. Kekê Îbrahîm pirseke dîn kiribû ez wa pirsa bêjim tu dûra pirsa xwe ji bîr meke dîsa dubare bike ez min ev ev her di pirs dîn ji bo ku ez wan ew bikim. Belê wekê pirsê mamosta Îbrahîm wek da daxuyanî bû wek zelalkirin bû bi nerîna wî dibê ez Li vê derê helbet nivîsê wî baş bûn. Divê xuya ev ev xeleka germ e û ez dibînim dîkomenter zêde zêde têne nivîsandin. Ev ev yeka cihê yanî kêfxweşiyê ye helbet. Divê em vê pirsê bipirsin. Ew wisa mamosta nivîskar Îbrahîm Yûsif dibêje. Divê em vê pirsê bipirsin. Di roja ava de kê zerer daye doza Kurdan? Pkk ziyanê herî mezin ji bo doza Kurd Wekhevkirina pkk û partiyên Kurdistanî xeletiyeke mezin e. Ew bi xwe me nexwest xeleka me bibe siyasî, me xwest hinekî me hin pirsin siyasî gotin. Yanî tu bixwazî nexwazî tê siyaset têkelê xwe bi gelek jiyana mirov heye. Bi rengekî em Kurd bi taybet yanî em nikarin xwe jî siyasetê dûr bixîn ger çiqas jî em xwe jê dûr bixînin. Lê mamosta vê yekê dibêje tu çawa ema bi rengekî bilez bersivê bersivê bide yan tiştekî bixwazî zelal bikî ser vê xalê ku Ez dibêjim mamosta di warekî de rast dibêje. Yanî ew zirareke çawa dibînê? Zirareke pir nêzik dibînê. Yanî wek dibêjin li ber çavan. Gelek ew hatin kirin. Wek dibêjî rivandin û cerîme û şewitandin û qet vaya me hêvî nedikir vaya. Me qet vaya hêvî nedikir ku hereketeke xizmeta gel dike û ev qas em bêjin wek dibêjin şehîdê xwe hê va hereketê şaş wernekirin û em hêvî dikin ku dubare jî nebin. Hêvî dikin dubare jî nebin. Rastiyek jî heye gerek em vê ji bîr nekin. Di hemû şoreşan di hemû welatan de pêşê ku ni derdikevin yan ku ni dibine destelatdar destelatê digirin. Ku ni dibine destelat ji vir de bigire here, ji dewletê Ewropî de bigire here di Çînê re derkeve. Pêşî hinekî diktatorî dibin, hinekî wa xwe wek dibêjin nîşanî milet didin, hinekî ew dikin heta ku sîstema xwe re nişkande didin. Hinek dû re têne guhertin, hinek jî li ser rêbaza xwe berdewam dikin. Îcar em hêvî dikin ku berdewam nebe. Em got gelek şaştî hatin çêkirin ew meseleyê em bêjin heya ku çiqas dijminatiya te partiyeke dîn re hebe yan em bêjin bi gelek tişt hene. Mesela alê û mesela şewitandina cihê ciwanê şoreşger cihê partiyan şewitand û gelek gelek hene. Ez dibêjim evna tev şaştî bûn û tev li ser li ser wan hatine hesibandin. Yani li ser kesê xerab dikirin li ser kesê rind hatine hesibandin. Lê li muqabil hêzek heye, quwetek heye, însan hene, xizmetê dikin. Ne bê xizmetê bê wê doza Kurdî niha ne li vî li vî cî biya. Di warê ziman de me xwe dikuşt ji bo em pirtûkeke Kurdî bibînin. Hemû partiyê Kurdî di Rojava de doza mafê çandî dikirin. Federalî jî tune bû û tiştekî din jî tune bû. Mafê çandî yek jê ziman e. Îro ziman tê xwendine hinek ez carne ji pirs dikim li welê li Qamişlê jî û li Hesîkê jî û li Kobanê jî dibêjin hinek ew kesê hane di partiyan de û doza mafê çandî dikirin zarokê xwe dişîne dibîstanê dewletê. Yani ez dibêjim ew şermeke mezin e. Bira bira mixtarê mixtarê gundekî jî va zankoya Rojava bawerî neke. Ema fexreke mezin e ku yek ji wê zankoya derketibe. Fexreke mezin e dibêjim. Serbilindiya ke. A dînê min got 20,000 zarok, 3000 zarok 10 salan bi Kurdî bixwînê Bi çi fikirê dixwînê ne girîng e. Ew zimanê kurdî, hestên kurdî ketine nav rihê wî dernakeve. Li Efrînê pênc salan bû ez bawer im zarokan bi zimanê kurdî xwendin. Ev pênc sal in jî di bin desthilata Tirkên faşîst û ew ew hovan de ye. Qet bawer meke ew zarokê ku çî çar salan li kurdî xwendî bi elîfbaya latînî yan em bêjin bi çi bê. Ema kurdî xwendî Fikirê û bîrdoziya a PKK û a rêbaza Berzanî û a dinê vayî li alîkî de ne. Bes bi kurdî xandiye ew ji hişê wî dernakeve wê bimîne heta ku ew sax e. Ez bêjim tiştekî tiştekî ne hindik e yani rastî. Belê. Pirsek din heye. Kîjan nivîskarî wek nimûne ji van nivîskarên ku ez kêna navê wê bêjim, navê wan hersiyan bêjim, tu pileya yekê didê kî di warê romanê de? Can Dost, Helîm Yûsif, Can Kurd. Tevan silav dikim, tevan dixwînim. Hema hema çi nivîskarê Kurd ê Rojava ê ku ez digêm kî. Yanî ji kê de ji te re bêjim? Ji Can Dosta, ji Helîm Yûsif de, Can Kurd, Kekê Îbrahîm Yûsifî, Kekê Ebdulbaqî. Va pirtûkê ku ketî destê min ê Kekê Luqman Silêman, ê Yehya Silo. Va pirtûkê hane ku heyî ku ez dibêjim meydanê de heyî. Ema yek yek min xwendine ku ez dixwînim jî bi taybet dixwazim bi çavekî rexneyî bixwînim. Ne wanî hema di ser re derbas bim ka çi nivîsandê û çi nenivîsandê. Tev hêja ne. Tevan spas dikim û dibêjim mala we ava ku ku hûn wek dibêjin wê qîretê bi xwe re dibînin. Ew dibêjin em bi Kurd Kobanê dibêjin qîret ez dibêjim bawer im hinek cî dîn dibê xîret ku bi xwe re dibînin dinivisînin. Nivîskarî wek me got te'b û kedeke mezin e ku mirov tiştekî binivîsînê. Îcar hinek wekî dibêjî hinek têya serkeftî dibin û ne ne ez dibêjim ne pîvanek e. Mumkin e nivîskarek di romanekê de baş nivîsandibê di romana xwe dîn de ne serketî bê. Ev ya qet ne pîvan e ku di hemû romanê xwe de wê bi serketî bê ye. Yan di helbestekê de wê di hemû helbestê xwe de çend pirtûk nivîsandin serketî bê ye. Berî çend rojan min dî mamosteyekî dibêje pirtûka 79an ez çap dikim. Belê mamosta. Ez vê temam kim. Xwest tu pileya yekê bidî. Em zanin hemî dinivîsînin, em destxweşiyê xebat û karê wan dikin, çi kesê nivîskar, çi kesê ji bo wêjeya kurdî, çanda kurdî nivîsê helbet cihê hurmetê ye, rêzê ye, helbet em keda wî jî ti carî her tim berçav e. Lê ez wek xwendevanekî rexnegirekî jî, xwendevanekî û rexnevanekî, tu pileyekê kîjan didî, kîjan şêweyê ji nivîsandinê, kîjan şêweyê tu bêtir dibînî pêş e? Şêweya Helîm Yûsif yan Can Dost ya yê Can Kurd? Min li ser her duyan jî nivîsandibû. Wek nêrîn dibêjî bes in rexne çi nêv dikî ya Kekê Helîm min li ser so ew ê ez nivîsandibû. Auslander bêk ez barim nivîsandibû. Û na gava wî nivîsandibû gava masî tî dibin min nivîsandibû çawa masî tî dibin. Min li ser wê jî nivîsandibû û a nivîskar Kekê Candost min li ser a Kobanê nivîsandibû. Wek rexneyî, wek pênasîn, wek danasîn. Bi rastî kêfa min ji Kekê Helîm di çîrokan de bîtir romanê tê. Yanî dema ku ez çîrokê wî dixwînim ez dinêrim ji romanê nizam ya vaya dawî min nexwendiye. Ez belkî ji min re wiha tê. Ez dinêrim pir xortir û pir mestirek e çîrok. Candost ez bawer im vê dawî gelek nivîsandin, min hinek jê xwendin, ê pêşî min hema hema tev xwendin. Candost gelek caran siyasetê tevê dike. Lê ke nivîskar ez dibêjim yanî xweş dinivîsînê, baş dinivîsînê. Lê gelek caran ew bi xwe jî ez bawer im li xwe vedigerê, rexna xwe dike û dîsa berdewam dike. Tevî siyasetê dike û ez bawer im gerek xwe negînê vî yanî wek çawa bêjim pirtûkê xwe nexê heqê xwe hê mafê xwe hê rexne bikê lê pirtûk ne ji bo kêliyekê yan demeke biçûk e pirtûka xwe teng bikê pêşiya wê bigirê. Ez dibêjim hêvî dikir bi taybet hineke wî zêde zêde ew bi xwe jî pê dihesê ku em bêjin piştre li xwe vedigerê dibêje min zêde kiriye. Lê ez nizam maf xwe re nabînim ez bêjim yanî va li pêş e yan ev li pêş e. Na na mafê her kesekî heye. Mafê her kesekî heye bêjê mesela niha em dirûnişkandinê dibêjin. Filan kes ez diecibînim bêtir. Mesela em bêjin Hinek ji min pirs kir ez bêm ez Edonîs wek nivîskarekî ereb ez wî dibînim baş. Hinek belkî ne ne li gor nerîna min be. Yanî tu jî jî em bêjin tu mafdarî wek Min ji te re wiha got. Kîjanê baş? Rexneyê min rexneyê min li her diyan jî hene. Rexneyê min yanî min rexneyê xwe nivîsandine. Yan ez ji wan re dibêjim min telefonê hev jî dikim bi hev re diaxifin jî her du jî dost in ezîz in. Ez dibêjim xwezî te wiha kiribiya xwezî te wiha kiribiya. Ez ji wan re dibêjim ema min got ya Kek Helîm kêfa min gelek ji ji eslûbê wî çîrokan re. Nêrim çîroka wî di çîrokê kurdî de yek ji çîrokê hane serkeftî ne. Yek ji nivîskarê hane ê çîrokan serkeftî nivîsandî ku min xwandî ew ya Kek Helîm e. Ez behsa warê romanê dikim. Pirsa min di warê romanê de. Di warê romanê de kî serkeftî ne? Ji van her sê nivîskaran kî bêtir serkeftî ye? Bi rastî a te got Can Bapîr yan Can Kurd? Can Kurd. Can Kurd min gelekî wî nexwand. Yanî gelek ew wî min çawa ji te re bêjim. Ez nikam tiştekî li ser wî bêjim bes hema ew ê dinê yanî em wiha bêjin. Di di salên çûyî de yanî va 20 salê çûyî de. Yê ku herî li pêş bû him bi hêjmar him bi mijar. Rehmetî Mehmed Uzun bû. Piştra jî her di nivîskarên hêjan ha em bêjin evna bi hêjmara xwe li pêş in ji nivîskaran. Kekê Helîm û Can Dost. Her di jî yanî ez ji te re bêjim baş dinivîsin lê her yekî şêweyekê xwe heye. Belê. Şêwe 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 Tu kîjanê wî pêş kîjanê tu wî pêş dibî? Pirsa me ev e mamoste. Xwedê pêş ez ez nikam vayê hedir bikim. Nikam bêjim zanîn çima? Min ji te re got a kekê Helîm ez li ewê dibînim. Uslûbê wî çîrokê ji ê romanê xweştir, mestir, qewîntir dibînim. Tê wateyê ku Candost di romanê de xurtir e. Candost uslûbê xwe yê romanê baş e ema Candost gelek caran gelek caran yanî di her pirtûkekê de heman şaştî dubare kiriye. Heman şaştî. Min rexne min ziman jî jê re gotiye, min jê re nivîsandiye jî. Ew belkî tiştekî din dibînê Yanî romanek tu fikra xwe dibêjî, her tiştê xwe dibêjî tu pir teng nakî. A dinê ev romana ji dîrokê re dimîne ye ne ne rexneyek siyasî hîro wê siba ji bîr bibe ye. Yanî ez dixwazim vê mezinî bibînê. Candost vê meziniya romana xwe bibînê. Romanên xwe tev roman ne mezin in, mijar ne mezin in. Ema dema ku pir dikeve siyasetê wek dibêjim ewa wê kêm dike. Yani dikeve dikeve wek dibêjî dikevî warekî şexsî. Belê mamosta. Niha em ê vegerin hin pirsin pirsin şopîneran bixwînin. Mamosta Muhammed ji me an dibê mamosta divê mirov nebêje hêvî dikim. Helwest gerek e. Ji bo vê yekê çawa dibêjî? Yani divê tu nebêjî hêvî dikim yanî em bêjin pêdiviyê me bi axaftinên diplomasî nîne. Em tiştekî Em dixwazin kesekî rast rast bêjê. Yani divê helwestê te hebe. Ya reş ya spî ya ev ya ev. Ji xwe partê me wiha dibînin, di çîroka paytexta Rûtan de min eviya baş û baş vekiribû. Belê. Gozligekê didim ber çavê te, ew gozliga tenê ji heft rengan tenê spî û sor dibînê. Mamoste jî dixwaze tiştê ku min rexne kirî ez vegerim wî tiştî bi xwe bikim. Ez wiha nabînim. Ez dibêjim ew ez bawer im mebesta wî şaştiyên tevgera Kurdî li Rojava ne. Rast dibêje gelek şaştî hene. Wek dibêjim bi qasî xerabiyê wan çêyê wan jî hene gerek çêyê wan jî ji bîr neke. Yek ya di diyan gereke mamoste bipîvê bipîvê li rexê dînê çi heye? Yanî li rexê dînê yanî ev wek dibêjin tiştê di vê kefa mêzînê de ev e. Di kefa dînê de çi heye? Gereke mamoste wê jî bibîne. Ez li miqabil nabînim, ez dibêjim şaştiyê wan gereke mirov bê rihim bê rihim rast bike. Ez tenê nimûnakê bidim, sala 2013 bû, milet gelek gelek telefon kir û tişt gotin û vir da û min rabû ji yekî re got. Hevalê me yê kevin bû û dost e û niha jî li vê derkê ye. Wî telefonê min kir rastî ev mijar vebû min jê re got kek Zuhat Kobanî. Got kerem kin herin bikin. Eger em wê çaxê berpirsiyarê Ewropa bû. Eger em li midûrekî medresakê digerin nabînin, em mecbûrê herin kê têkin şûna wî, wê bê midûr bimîne yan em e yekî ku ji wî kêmtir zanê têkin şûna wî. Min got mafê te ye. Kerem kin. Me tevan li pêş me gerek em vê xweşik bêjin. Me tevan xwend Em bêjin yan kesê pêş me hatî Kurdên li Ewropa xwandî her kesî heta berî deh salan jî zarokê xwe fêr dikirin, digot bes bixwînin, bibin tixtor, bibin mamoste, bibin mihendis, bibin filan, bibin filan ji bo ku we herin welatê xwe ava bikin. Welat ava bû ava nebû. Li Başûrê mezin ava kiriye û li Rojava jî em bêjin yanî ew jî niha ava tê hesab heger xizmetê bikî wê ava bê ye. Ema zemanê ku ez bi xwe wiha dibêjim, ji bo xwe ez li xwe mukir têm. Yanî wek dibêjin îtiraf dikim. Di rê li pêşiya me hebûn, ya em ê xwe bikin qurbana zarokê xwe, ya em ê zarokê xwe bikin qurbana xwe. Me got em xwe bikin qurbana zarokê xwe, em hatin. Heger me zarokê xwe bi qurbana xwe kirina, em ê li wir bimana. Wê çaxê li şûna yekî şaş dikê, me yekî baş daniya, me kanibû bi hev re bikira. Yan em weha bêjin, belkî me nikan bêm her tiştî biguherin. Ê wekî min jî bi vê nêrînê difikirin hene, me nikan bi her tiştî biguherin. Lê me kanibû nehêlin tiştê şaş zêde bibin. Ema me tev terikan. Meydan ji kê re maye? Meydan ji ev kesa re maye ye. Hinek ji wan însanê dirist in, însanê bi dil in, xizmeta welatê xwe dikin. Ji wan waye tiştê herî baş dikin. Hinek ji wan jî tu bikî nekî di her miletî de hene wê diziya xwe bikin, xerabiya xwe bikin, her tiştî bikin. Ji bo Belê mamosta. Tekek ciman dibêjim yanî waya gerek em aşkere bêjin. Belê mamosta pirsa nivîskar an mamosta Fatma Yusuf Mehmed pirsek xwe heye dibê ji te di derbarê romanê de. Dibê heta çi radeyê romanê karîbû pirsgirêka kurdî bi başî çareser bike yan jî kariye bide nasîn ji bo cîhanê. Min tiştekî wiha carekê nivîsande û min ji bîr nekiribê. Sê parî romanê me çîrok in, sê parî helbestê me dîlok in. Yanî romana kurdî çiqas pêşta darê û çiqas kes dinivisînin, tu bikî nekî qelsî tê heye, qelsiyê di ku de ye? Yanî di romaneke dixwînî gereke tiştekî neh bide te. Wek dibêjin yanî te hinekî bide guhertin. Hinekî ew nivîskar fikirakê bide te ku vê civakê pêş ve bibe. Wekî em bêjin gelek di nêrî film û miselsel û nizam çi û çi hene tesîrê li civakê dikin mubaşir. Roman şêweya hane herî baş e ji ber roman wekî ez dibînim şaş im rast im ev qasa nizanim ez dibêjim ya herî nêzikî civakê roman e. Yanî beşê edebiyatê ê herî ê wêje ê herî nêzikî civakê ji roman e. Roman dibê dibê her tişt. Roman ew civaka bi xwe ye. Îcar eger ew nivîskarê ku kanibê nêrîneke ne, fikrake ne li ser welat bê, welatparêziyeke dilê wî de biçîne, li ser evînê bê, evîndariyeke dilê wî de biçîne, li ser qiyem û û tiştî însanî û pêşketinê bê, van tê de biçîne. Heger ev tê de neçand wê çaxê ev roman tenê wek berî kêriyekê me got tu ji vê pelê dixwînî heya pela dawî û tiştekî tê de nabînî. Ev hinekî zehmet e. Di romana kurdî de ev hinekî hîn tu bikî nekî negihiştiye radaya em bêjin romanên cîhanî ye, tu romanên cîhanî jî dixwînî. Yanî hinekî kêm e. Ez dibêjim ev jî belkî bi zeman re pêş de hêdî hêdî were. Yanî wê niha nifşekî niderkeve, wê romana kurdî, romana kurdî em wiha bêjin ewa xwe binyatê xwe hatine dayîne, gelek hêjmar hene, êdî nifşê ni jî werin wê hîn pêşdatir bibin ji va kesê ku nivîsandî vayê ku me niha qala wan kir gelek kesan nivîsandî hêjmar belkî digê sedan silavê min ji teva re heye teva navê wan nabêjim bi sedan însan nivîştin belkî yanî sed nivîskar ê ku romana kurdî nivîsîne ê romanê dinivîsînin hene nifşê niwê werê her yekî Wek dibêjim faydakê jê bikê wê pêş de bibê, wê roman pêş kevê, xorttir bibê. Ez di wê hêviyê de me yanî. Tim di vê ewê de namînê. Niha heye, kêm e, qels e, ne bes e, lê ev nê wê wateyê ku wê pêş nekevê yanî. Li cem me wek kurd rexneya kurdî heye. Wek tu zanî dema mirov bi peyvê rexneyê dibêjê her di warê di her di warê neyînî de tê bikaranîn. Yanî rexne filan kes ez ê rexnê te bikim yanî ez tiştê te yî xerab bêjim, tiştê te yî tarî bêjim. Lê rexne bi xwe wisa ye, rexne çima coreyekê ji rexneyê pêş de dibin dibêjin rexneya avakar. Yanî tê wateyê ku te berhemek dît divê tu her du warê her du aliyê wê bêjî. Aliyê wê yî çê jî bêjî, aliyê wê jî jî Kêman yanî ê kê ê bi kêmasî yan ê tarî yan ê xirab tu bêjî bêyî dîn ziman. Ne tenê tu. Tu ya aliyê neyînî tu aşkere bikî. Ne bi vî rengî ye bi nerîna te, tu cudahî di navbera cureyên rexneyan tu dibînî mamoste? Min gelek roman yan gelek nivîskarê ku rexne nivîsandî xwendin. Yani tecribake min di vî alî de heye. Min nêv Kurdan de em xwest nedîtin rastî. Em nizam yanî kîjan rexnegir pir kêm e, pir kêm e. Yek mumkin e ji çawa bêjim ji aliyekî atifî de nêzik dibe naxwaze wî nivîskarî bişkênê. Yanî em bêjin wiha bêjin. Kek Rêber Hebûn pirtûkek nivîsandiye li ser kekê Helîm Yûsif, nivîskar Helîm Yûsif. Gelek tişt gotine. Lê çima aliyê rexneyê de hinekî kûr neçûye yanî wek dibêjin ew rexne şirove nekiriye. Gelo yanî gihişt wê wê radeyê ku bêjî eceb ji min biqeherê yan hineke dînê yan jî ew dixwaze ku bibe alîkar nexwast em bêjin wa tiştana bêje. Ema ez tiştekî dîn dibêjim. Ez dibêjim eger pirtûkek rexneyî li ser nivîskarekî were nivîsandin gerek ew ew nivîskar ew nivîskar ew ê ku wê pirtûka rexneyê dinivîsînê hemû berhemê wî nivîskarî bixwînê, wî nivîskarî xweşik nas bikê. Kanibê kanibê pê re bibe alîkar tiştê ku di pirtûkê de ne zelal in zelal bikê. Ez rexneyê wiha fehm dikim. Yanî rexneya ku li ser romanekê tê nivîsandin. Ne tenê em bêjin şaştî wî bêjê. Ez bawer im gelek kes di vê di vê ew ê de nêzik dibin yani di vî wek dibêjin di vê nêrînê de nêzik dibin. Çi dikin? Dixwazin tenê eger tu rexne bikî şaştiyan bêjî te ew pirtûk rexne kiriye. Na. Em bêjin nivîskar mumkin e tiştine felsefî, tiştine civakî nivîsandibê. Ema xweşik rava nekiribê, ji hev di şirove nekiribê. Tu di pirtûka xwe de bi zimanekî edebî wî tiştî hîn xweş, hîn xweştir. Yani dema kesê ku pirtûka te dixwînê, ne tenê romaneke wî nivîskarî, gelek romanê wî nivîskarî wek dibêjin cewherê wan, naveroka wan nas dike. Yanî gerek em wiha nêzik bin. Ya dibêjim ji bo vê heya niha pir kêm e di nêv me Kurdan de. Ka çend kesan nivîsandiye? Bi destan tenê hejmartin, min ne min nedîne. Pir kêm. Belê, niha hinek hinek mîvanên nû tevlî hinek şopînerên nû tevlî xelekê xeleka me bûne. Doktor Selah Hido silavek germ ji bo wî. Ew jî gotinekî anî ziman ez dixwazim ji te re bixwînim. Dibe ev Zohat di sala 1993an got milet derya ye û rewşenbîr kevçîk ji behre ye û kevçî ne gerek e. Ew ew nêrîna wî ez ji bijim. Yani tu tu vê yekê çawa dibînî? Tu tê wateyê baya gor nerîna min yanî hûn yanî em tehsîl hasil in. Kimelet ad yanî em li me dimeyzînin wek ku yanî hebin ji tunebûnê wan çêtir e û ger nebin jî jî hîn baş e. Yanî ne ewqas pirsgirêk e ji bo me wek wek partîhez wek wek karker yanî ji ber yanî di hizrê Yani hîn tê bîrê min jî di hizrê edebiyatê şoreşgeran bi rengekî tarî li mirovê rewşenbîr dibîn dibe mirovin mutezebzibin mirovin yani li ser bingeha gotina lînîn ji ber dibêjin mirovê rewşenbîr dikare neyartiyê pêk bîne xiniziyê pêk bîne û karê bihaneyê ji ji neyartiya xwe re yan ji xiniziya xwe re bide ber ji ber dikare rehet xiniziyê bike û rehet bihaneyan li ser vê xiniziyê bide. Yani ew jî jî li ser vê bîngehê vê vî çavî li mirovê rewşenbîr dimêzînin ku mirovekî bê regez e, bê prensîb e, bê binema ye, vê vê alî ra karê herê û karê piştî demekê herê aliyê din jê re ne pirsgirêk e. Yani bi vî rengî li mêzînin. Tu çawa gelo vê hizrê yan vê hişmendiyê lê? Rexne dikî yanî. Lê çi çavî dinêrî? Kerem bike. Hemû destelat, em nebêjin hemû partî, dewlet, hemû destelat di dîrokê de heya niha. Rasttirî dîrokê bigire heta roja îro, heta roja îro li em bêjin ê dîktatorî, ê şimolî, ê totalîter çi navî lê dikî lê ke. Evna rewşenbîr weha dibînin. Rewşenbîr weha dibînin. Li dewletê Ewropî belkî hatibe guhertin mentiq, çiqas karin îstîfade jê bibînin, çiqas karin bidin şixulandin ke însanê zana, rewşenbîr. Ema di dînî de bifikire, ji dînê îslamê bigire, ji ê dîn bigire, ji ê dîn bigire, ji împeratoriyan bigire, ji dewletên qewmî bigire, wayê netewî ku va sedsala borî de çêbî heya ku tu têy digey partiyên me. Ji kê hez nakin? Ji însanê ku rexne dikin yan însanê şaşiyê wan dibêjin. Yanî vaya rastiya ke. Belkî jî xusiyeteke însanan e. Em tev weha bin, em li şûna wan bin, em weha bin. Nizanim îdî ew him meselake nefsî ye, ew ulemayê nefs gerek bersîvê bidin. Lê ev ya heye, em tev jî wê zanin. Gelo ew jî wekî me bû, wekî me bû. Ku wa çawa em bêjin partiyak desthilateke dîn rexne dikir. Yanî tevî tu bi xwe rexne dikî. Yanî em bêjin ha em kurt hernêkê, em wa wek dibêjin rê kurtê re bikin. Serokê partiyakê ku desthilata welatê me yan dewletekê rexne dikê. Dema ku di partiya wî de yek wî rexne dikê. Çima ew maf ji xwe re dibîne rexneyê wê dewletê dikê ke siyaset yan desthilat. Heman rexne tê wî. Ji xwe re maf dibîne rexne bike bes ji ê ku wî rexne dike re maf nabîne ku wî rexne bike. Ava mesela li her derê heye û li her cihê ye. Ama ê ku kanê, ê ku kanê yanî em çawa bêjin siyaset ew e ku tu kanibî ji ji yanî ev bêjin serok ew e. Ez xwe carine gelek caran dibêjim nizam hinek kes dixeyidin hinek telefon dikin hinek dibêjin tu çi dibêjî nizanim. Yanî em dibêjin serokê me Mentiqê me seroka re ev e. Mentiqê me serokê me re, rêberê me re, em wan neha nebêjin, ne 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 şert e tenê serok. Ev e, em şaş in, me di xiyala xwe de tiştekî şaş çêkiriye. Em dibêjin serokê me pir jê hatiye. Baş e bavê min serokê te jê hatiye. Di ser avê re dimeşê, di ser çiyan re difirê, gule lê dikevê nakevê. Baş e, serokê te pir mezin e. Ne waye. Ka serokê te kanibû çend dostan çêkê. Serokê xelkê jî divê serokê me pêşketî, serokê filan dewletê filan dewletê paşketî ne. Çima serokê xelkê ye paşketî bûn dewlet, serokê me pêşketî yê ku di ser avê re difirê nakevê avê. Ser avê re dimeşê nakevê avê, ê ku difirê nakevê. Çima nikanbû çar dosta xwe çêkê dewletekê ji me re çêkê? Yan tu wekî çi dibînî? Berî çend riyan ez vê ji te re xweşik dibêjim. Berî demekê bû, min dî hinekî ereb wiha dibêjin. Dibê yanî di şêxe bi nav û deng in. Em jî nefsê wî mentiqî difikirin. Partiyê me bi terîqake sofî difikirin. Dibêjin çi? Dibêjin Hezretî Muhemed li kur rûdinişt ji her kesî bilindtir bû. Pir xweş e. Amen û billah însanekî dirêj me vaya fehm kir rast. Mumkin e rast bê. Dibê qet ti caran mêş nahate ser wî. Ji ber ku ji nûrê çêbûye û bîn jê dihat, bîna xwe jê dihat, mêş nahatin ser wî. Hinek miletê me jî, mirûdê partiyan jî, mirûdê serokan jî weha difikirin. Newêrin, ne rexne bikin, ne bêjin. Dibêje ku di meşiya siya xwe tune bû. Ê me jî, serokê me jî, min got seravê re difirê, siya xwe tune ne. Ez hîn çi bêjim? Gelek e. Yanî miqarne bike ev ê ku Nebî berî 1400 sal bi vê tefsîrê didêkiye, Kurdê me îro li ber çavê xwe dibînê ew jî wekî Erebê ku berî 1400 sal tefsîr dike di mêjiyê xwe de, ew jî wiha difikirê. Wê demê mentiqê me her di yek e. Yanî mentiqek dînî sofîst e. Belê mamoste. Niha silava germ ji bo rexnegir Welat Muhammed. Êvar baş kek rêber ji bo te û ji bo mamoste Mehmûd Berazî. Êvar baş bo te jî. Muhammed Jaman dibêje lê rexne ji bo avakirinê be. Helbet ji bo avakirinê ye. Nivîs rewşenbîra hêja Fatma Yusuf Mihemed bê spas ji bo te û mîvanê te mamosta Rêber, spas ji bo te jî ji bo şopandina te jî. Stûna Kurd ez nizam navê wê çi ye, silav û rêz, silav û rêz ji bo te jî. Kurdaxî net, ez bawer im ev nivîskar can Kurd e, dibê rexnegirê Kurd pêwîst e berî her tiştekî çend pirtûk in rexne rexnekar bin cihanî bixwîne, silavek ji cil ji dil can Kurd. Belê mamosta. Em tevlî te dibin. Tu tiştekî dixwazî zêde bikî ser gotinê wî mamosta? Can Kurd? Belê. Gelekî dirist dibêje. Cihê xwe de. Yanî ez niha gelek caran li evê li ser rûpela min derdikevin dostê min hevalê min ê nivîskar dixwînim. Yanî wek dibê çawa? Ez ê wan dixwînim ez zanim ku wana hinekan qet helbest nexwendî û dinivisînin. Ê tê çawa bikî? Yani ê xwe tenê bêjî nabe. Rexnegir jî her wiha ye. Rexnegirekî ku rêbaza rexnegirê nizanbe wê çawa bêjê? Yani em bêjin silavê min ji mamoste Can Kurd re hene. Çima min ji te re got min nêrîna xwe neda? Bi pirtûkeke tenê ez nikarim em bêjin nêrîna xwe li ser wî bidim. Min berî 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 tu wê pirsê jî bikî min tiştekî din ê got. Min got bi pirtûkekê mumkin e Hinek hunermenda me hene, stranek xwe dibêje pir xweş pê re derketiye. Çima? Deng û awaz û saz li hev hatiye. Straneke xwe dibêje ne xweş e. Yanî gelek wekî wê deng nedayiye. Lê heman hunermend e. Ji bo vê nivîskar jî weye. Di hinek pirtûkan de pirtûkekî bi didiyan ez dibêjim ji bo ku tu nivîskarekî bidî weke em bêjin pirtûkeke wî yan wî nivîskarî Pirtûkeke rexnegir ez dibêjim danasî ne tenê ye, ne tenê reşiya şaştiyê wî bê ji berê ji min got gerek tu wê pirtûka wî wê fikrî wî bidî dana bidî nasandin bi xelkê. Ji bo vê gereke berhem berhemê nivîskarekî tev werin xwendin lê pêşê de gereke rê û rêbazê rexnegiriyê hinekî werin xwendin. Belê mamosta. Wekî nivîskarekî tu rewşa tevgera wêjeyî li Kurdistanê çawa dinirxînî? Yanî kîjan parçeyê Kurdistanê bêtir ya qîmetê yan nirx dide nivîskariyê yan çanda kurdî, amadekirina pêşengehan yan di warê rêzgirtina ji kesayeta mirovê nivîskar kîjan wek nivîskarekî wek şopînerekî tu rewşa tevgera wêjeyî çi rengî dinirxînî? Bi rastî li her çar parçan wek dibêjin ew wek hê ye. Li rojav li rojhilat hinekî kêm bûye vê demê dawî ez bawer im. Ema li li başûr, bakur, rojava ew wek hê ye. Yanî wek dibêjin hevrikiyak em çawa bêjin rikeberiyak hê ye. Yanî hereketek, tevgerek heye, bizavek heye, roj bi roj pêş de darê. Îcar ev ya li gorî derfetan e. Ez bawer im niha li Başûr û Rojava belkî xorttir bê. Xorttir bê di kîjan warî de? Yanî derfet hene û hereket yanî lebata wan zêdetir e. Li bakur di va çar pênc salê dawî de ez bawer im yani tu li gorî hêjmarê dinêrî belkî li bo li gorî me em li gorî Rojava ew em bêjin çend qatî me hene deh qatî me hene. Yanî gerek e eger li Rojava sed pirtûk çap bûye wê çaxê gerek li wir hezar çap bûbe em wiha bêjin. Tevî li gorî derfetan û arê na lê dibêjim di va demê dawî de hinekî ew heye. Wek çawa bêjim Li hember dewletê, dewlet zilmeke giran û wek dibêjin siyaseteke ne baş li hemberî zimanê kurdî û çanda kurdî dike. Kesê li wê derkê dinivîsê jî ez bawer im wekî wacib, wekî şoreşgeriya kê dibînê. Ne tenê wek nivîskar yanî wek ridil fiil dibêjin yanî wekî rikeberî ye, wekî çawa Wekî helwestekê ye. Li Bakur jî vê demê dawî rastî ez hinek wan ew dikim me dinêrim gelek gelek pêşda darê ye. Em bi giştî bêjin, bi giştî ji sedsala borî gelek gelek. Pêşdatir li bû lebat. Wek tu dizanî mamosta, nivîsandin bi hemû jiyanê, bi hemû şaxên jiyanê va girêdayî. Çi siyaset be, çi zanist be, çi pirsgirêkên jiyanî be di navbera jin û mêr, di navbera mirov û beramber, di navbera welatî û desthilat, yanî hemî tiştî têkil çima Tu çima têkelbûnê nivîsandinê an têkiliyê nivîskar bi siyasetê tu çawa tu çima guncaw yan rewa tu nabînî? Ango bi nerîna te pêdiviya nivîsa bi bandor û serkeftî bi çi heye? Yanî bi reng bi nerîna te eger nivîsandin bi astekî bilind be, bi bandor be, balkêş be, divê çawa be ji bo ji bo pêvajoya bandorkirinê pêk bîne, 100% ji bo bibe nivîsandinekî xwedan bandor, xwedan şop, xwedî leke li ser li ser kesên yên dixwînin. Ez dibêjim hilbijartina mijarê tiştekî girîng e. Yanî wekî ew zemanekî digotin strana sibê û êvarê a hunermendan nivîskarî bi vî awî nabe. Ya nivîskarê ku ketine pêşbirkê em bêjin kîjan pir binivisînê wê di vî warî de bimînê. Yanî wekî strana em bêjin berî si çel salî di demekê de milet diçû digot ka kasêta sibê a êvarê a ez bêjim ê warê têkevî wî warî bes ev ya Wek nivîskarekî tu çawa em bêjin çi mijarî bêtir dibînî yanî em bêjin mijarekî gelekî pisporî tê de heye ger mirovê nivîskar wê wê hilbijêrê û ji xwe re bike çîrok yan bike roman. Nimûne bide ji bo yanî bêtir em em tê bigihin mebesta te ji mijarê çi ye? Mijarê civakî mijarê civakî tev da mijarê pêşketina civakê. Roman roman şêweyekî romana em bêjin dîrokî jê rake yanî em bêjin ew ya a nêrînekê li ser dîrokê wekî wesaîq em bêjin wekî jêder dibe. Ema romanên hane ku tu niha li ser civakê dinivisînî ev roman her yek di babetekê de babetê jiyanê tev warê warê siyasî, warê çandî, ê leşkerî, ê aborî evna tev dixê nava xwe, tev dixê nava xwe yanî çawa bêjim roman civakek e. Civakek e ya miletek e ya welatek e jiyana wan e ku tu dijî ye. Îcar tiştê tu dixwazî bêjî ê tu şaş dibînî tu wan rexne dikî tiştê min tu şûnê datînî. Wê çaxê rewşenbîr xwe wek rêberek dibîne ji bo pêşxistina civakê. Em karin wê navî lê bikin. Rewşenbîr yan kesê em bêjin li pêş kesê zana, kesê ku xwe wek dibêje dixwaze civaka xwe gavekê pêş de bide. Bi kîjan beşî romanê dibe. Ema yanî ji va her sê çar babetê romanê me gotî. Ema tu bêjî kîjanê binivîsînê ew tiştekî din e ew nabe. Ew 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 nivîskarê ku bixwaze ji xwe re binivîsînê kanê babetê xwe bigire. Yanî wiha ji te re bêjim. Min çendek helbest nivîsandin, çîrok min dide nivîsandin, çendek jî berhemê hevalê xwe bû min kom kirin amade kirin. Ema li ba min evek wiha maye. Dixwazim romanekê jî binivîsînim. Ev ya her roj min re dijî. Ez pê re dijîm. Her roj yanî ji bîra min naçî. Û bi salan e. Lê hîn nizam çend salê dîn dirêj ke ez ê binivîsînim. Tenê dixwazim yekê binivîsînim ji xwe zêde nanivîsînim. Yek jî ew bîranîna mumkin e. Ew bîranîn ew hevalê hane pê re semîmî bûm. Ew jiyana hane ku em jiyayî. Min xwest çi bikim? Yanî wa rojane ji bo nifşek li pê me hat bibînin, bizanin em çawa û çi di nav me de hebû. Em ne melayîke bûn. Em jî kurd bûn wekî vê her kesî bûn. Çi di nav me de hebû? Bira milet zanibê. Çima dizî bû? Çima ne aşkere bê? Ev, ema ji bo nivîskarek ji xwe re çi babetê binivîsînê yan çi dixwaze yan çi mijar li ba me hene, jiyan tev mijar in. Yani Belê. Zanyara Kurd Fatma Yusuf Muhammed pirsek xwe heye derbarê wergirandinê. Dibê wergirandin çendî giring e di warê wêjeyê de û çima wergêr kêm in di nav Kurdan de? Wergêr çima kêm in? Berî demekê ez û Kekê Helîm em li ser vê mijarê gelekî axivîn. Ez bawer im. Wergêr. Kedeke mezin dixwazê. Yanî kedeke dixwazê tu nivîskar ji xwe re dinivîsînî dikanî em bêjim salan dirêj û kin bikî. Bes tu werger vê pirtûkê werdigerînî gerek e tu demeke de xelas bikî. A dînê gerek wekî xwe bê. Va jî çi dixwaze? Va jî bi yekî û dudiyan û sisiyan nabe. Gerek e saziyek li pê hebe, saziyek tiştê madî bide. Yanî wiha hesab bike. Kekê Rêber gerek e li Ewropa çar pirtûkan ji zimanê almanî yan ji zimanê îngilîzî yan ji kîjan zimanî vegerîne wergerîne kurdî yan ji kurdî bike almanî. Baş e. Ev ne gerek e her pirtûkekê mehekê çap bike, wê demê em qala çar pirtûkan qala çend mehan dikin? Qala çar mehan dikin yan çar heyvan dikin. Çar heyvan mesrefê sibê heta êvarê bişixulê ku kanibe vê pirtûkê wergerînê. Wê mesref kî bide ye? Ew pirtûka ku te wergerandî perê te çima min got nivîskarî ew jî karek e. Wê ewa te nayînê. Wa wa mesrefê te yî mala te ma wê zarokê te çi bixwin? Mesrefê mala te nayînê. Wê demê saziyek li pê gerek e, dewletek li pê gerek e, partiyek li pê gerek e li gor rewşa me ku em tê de. Ev ya bê mesref nabe. Bi taybet jî wergerandin. Wergerandin em bêjin ji ber ku karekî ne dibe tu her zimanan baş zanibî û tu kanibî wergerînî. Belê. Yani mîakek yani pirtûka kekê nivîskar Yahya Silo min wergerand. Hîn çap nebûye ji xwe. Yani demeke dirêj ez pê de mam rastî. Û tevî ku ez wa jiyana ku wî jiyayî yanî ez gundê ku ew dibêje, şexsê ew dibêje ez yek yek nas dikim. Dîsa jî tu pê re diwestî pirtûk wergerandin, wergerandin karekî ji hinekî zehmet e, ji zehmetî bîtir ew ê dixwaze. Yanî em bêjin zeman dixwaze. Gerek tu wekî wê çima em bêjin min wergerand yekî dinê wergerand tirkî yekî li ber yekî wergerand zanî yanî gerek e tu mafê her peyvekê pêdî. Ev ev Belê. Belê mamosta niha du kes hene Selah Mele mirovekî nêzik te bû te nas dike dibê her bijî mamosta mirovekî rewşenbîr e jîhatî ye welatperwer e û zimanê wî kurdî resen e. Û carek jîn dibêje ez gelekî şehnaz im rojekê ji roja rexte min xebatê kiribû. Mamosta jî mamosta Cankur carek din min îsal du roman ji kurdî wergirandin erebî, Guardian a Bûbê Eser, Kurdologî ya Fetah Tîmar wekû piştgirî ji wan re. Cankur saeta te xweş mamosta Cankur. Welat Mihemed bê du tişt ji bo rexnegiriya kurdî giring in, eqlê rexneyê û zimanê rexneyê. Em ta niha nikarin rexneyê qebûl bikin û ev problema sereke ye. Zimanê rexneyê ji wergerandinê û pêşxistina ziman tê. Silav. Wa tiştekî tiştekî din jî dixwazim zêde bikim. Ya niha ev hewldanên me mîna me em bêjin em bi zimanê erebî cane dinivîsînin. Em hewl didin ji zimanê erebî bikin kurdî û berva jî. Mamosta Helîm Yûsif bi vî rengî hewldana wî heye, Can Dost bi vî rengî hewldana wî heye û ji bilî ji bilî wê wek Kurd hinek nivîskar hene yek ji wan bira nivîskarê Kurd Îbrahîm Yûsif bi zimanê erebî dinivîse, Can Bapîr bi zimanê erebî dinivîse yanî bi ez nikarim bêjim ku wergerandinê dikin yanî ez karim bêm bi rengekî ji rengan pirsgirêk û kêşeyên civakê kurdî pirsgirêka kurdî bi zimanê erebî ji xelkên bi zimanê erebî dizanin vediguhêzînin yanî em bêjin ew jî jî cureyeke ne zindî ye ji wergerandinê. Silav ji wan tevan re. Her kesê ku nivîsandibûn. Ez tiştekî ser kekê İbrahim Yusuf bêjim. İbrahim Yusuf bi erebî erebiyeke xort dinivîsînê û gelek mijarê girîng dinivîsînê. Îcar gelo bi kurdî binivîsînê ev qas xort binivîsînê. Wê demê gerek li xwe biwestê. Ev jî demeke dixwaze. Demeke dixwaze. Ê Can Bapîr em bêjin erebiyeke pir xweş dinivîsînê. Gelo bi kurdî bi xwe tevî ku bi xwe jî hineke xwe wergerandina kurdî ye Can Bapîr. Gelo bi kurdî binivîsînê ev qas xweş binivîsînê a wê çaxê çi dixwazê? Em bi kurdiya wan e ew razî ne wek dibêjin. Ahane hinekî zeîf razî ne lê erebî ew tu bikî nekî bi kîjan zimanî hate nivîsandin dibê awan. Tevî ku ew bi xwe werdigerîne em bijî wekî wek Candost bi xwe werdigerînê. Yanî pirtûka xwe bi xwe werdigerînê. Li wan jî giran dibê. Ez dibêjim êdî ew ya li ser nivîskar dimînê biryarê didê. Hinek nivîskarên me di erebî de gelekî xort in, hinek di kurdî de gelekî xort in. Lê wek rica, wek hêvî ez dibêjim bi kurdî binivîsînin dema ku werdigerê erebî, zimanê erebî ev qas hatî bikaranîne, ev qas hatî şixulandine pir jî kêm nabe werdigerê erebî wekî ku te bi erebî nivîsandiye. Ema ku dema tu bi erebî dinivisînî werdigerê kurdî tiştekî din çêdibe. Yanî vaya rastiya ke. Hinek jî her her werger dibêjin wergera herî baş 40% jê dare. Nizanim de ka wergera hane xerab çiqas jê dare ez wê nizanim. Dibêjin wergera baş ji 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 pirtûkê ev qas nirxê wê kêm dibe. Can Kurd gelek silav dikim. Mala te ava te wergerandiye ez bawer im Gardiyan gotibûm wergerandiye a Bûbê Eser. Li bakur ez bawer im yek ji wa pirtûkê hane hinekî çawa bêjim zilma zindanan yanî ew kesê di zindanan de jiyayî çi dîn Faşîzma Tirk ez bawer im ew pirtûka Gardiyan bi xwe şikî derdixe. Min xwendibû berê. Yanî gelek gelek bi zimanekî zelal dibêje. Belê mamosta. Niha pirsek min heye. Niha em bêjin te anîbû ziman ku dema mirov rexne bike divê bi zelalî bike. Divê em bêjin nenêre ku ev filan kes dostê min e yanî divê ez ez jê re wisa em bêjin rasterast bêjim yanî nivîsê wî. Niha wek te wek em bêjin wek mirovekî him rexnegir him nivîskar. Dema hevalekî te yê nivîskar nerîna te li ser berhema berhema xwe bixwaze. û ev berhem li gorî te ne hêja be an normal be. Tu çawa vê yekê ji wî re zelal dikî? Eger timî ji te eynî pirsê bike ka te pirtûka min xwend an na? Ez ê çawa bersîva wî bidim? Min ji gelek re nivîsî. Min pirtûkê ez pê serbilind im. Ne wek min ne dibêjim. Gelekan re him alê ziman, him alê rêziman, him alê alîkarî hineka min li ser nivîsî em bêjin digotiya pêşgotin. Min dixwast nedixwast rastî ez pêşgotin binivisî. Min dixwast wek em bêjin çend gotin binivisînim. Ji ber ew zimanê ku em bêjin têkevî bi taybet helbest, roman gelek nake yanî. Tu dikî hineka nivîsandî gelek kurt. Ê ku ez nexwazim binivisînim ez ez çi dikim? Ez dibêjim gerek nake. Yanî ez pêdivî nabînim. Yan em bêjin li gorî wî ez dinivisînim. Li gorî ku em bêjin yanî alê nivîse de min ji te re berê got. Ez vî alî de hinekî wa çawa bêjim çep difikirim nizam rast difikirim. Min got çavê min tazî û zimanê min rût e zanî. Yanî ez aşkere aşkere dibêjim ez şerm nakim ez dibêjim ev pirtûk wiha ye ev pirtûk vaye rake. Hinek hevala me hebûn ji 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 gelek belkî car hebû sed rûpel radikirin. Hineka em bêjin helbest ji min re şandibûn. Min nîvî helbesta min digot vaye rake bira bi xwe rake bes vaye rake vaye rake vaye rake. Yanî helbest divê muzîkeke xwe hebe, helbest divê giraniyeke xwe hebe. Ne tenê gotinan bidî pê hev de. Vê ji te re bêjim. Min tecrîba girt ji vayê. Di sala 2000 de me ewek çêkiribû, dibistaneke edebiyatê çêkiribû. Di vê dibistanê de bi sedan kes ji min re helbest şandin û min ew helbestana tev ji nav hev girtin. Min ji wana sê pirtûk derxistin. Yek hestên hesandî li dijî gulbang. Ê kesê hinek şehîd ketibûn, hinek sax bûn, hinek ji nêv milet hatin. Elmuhim ya girîng çi ye? Ew berhemeke bi bi ez ji te re bêjim belkî bi sedan pirtûk cem min çêbûn. Min tev xwendin. Ew çi kesê dişand me ev tev xwendin. Hinek jî ê berê hevalên min ji min re nivîsandibûn berî berî ku em pirtûkê em bêjin bikin pirtûk bi 10 salan, 5 salan. Tenê em bêjin. Çend bêt bûn yanî çend malik bûn. Me ew tev kom kirin û kirin kirin sê pirtûk. Çap bûn ez barim hinek li vir çap bûn, hinek li Tirkiyê çap bûn, hinek li Sûriyê çap bûn ji wa her sê berhemana. Em niha vegerin em bi hevdu re vegerin axaftinên em ê şopîneran. Mamosta Brahîm Yûsif carek din axaftina rast li ser edebiyata Kurdî ye bi erebî hatiye nivîsandin. Yanî axaftinê rast bi zimanê erebî hat nivîsandin derbarê pirsgirêka kurdî, ew ji ber ku bi romanên xwe bi zimanê erebî dinivîse, ew vê yekê dibîne. Mamosta Fatma Yûsif Mihemed bê wergirandin mercên wê hene. Salah Mele dibê emsal ha dibêje emsal Ustaz Mahmud Yusuf لو كان يكتب باللغة الكردية كان سيضيف كثيرا للأدب الكردي نظرا لقوة لغته العربية وقلمه. Ez nizam behsa Îbrahîm Yûsif dike, Mehmûd Yûsif. Îbrahîm Yûsif. Belê. Û em bêjin erê kek Cankurd romana bû bê eser wergirandiye. Ev mamosta Îbrahîm Yûsif vedigerîne. Gerdiyan min werger û kontrol kir û pêşgotin nivîsand. Romaneke girîng e ku divê her kurdekî bixwîne ji bo gerdûnbûnê tiştekî bi vî rengî dinivîse ji bo girîngiyê yanî helbet. Ji bo girîngiyê belê. Mamosta Fatma Yûsif Mihemedê pirsgirêka herî mezin ji bo nivîskaran çapkirin û aborî ye. Rast e? Ev wek pirs ji te dike. Ew ez bawer im li ê li welêt rast e, ê li Ewropa na karin çap bikin. Ema Belê mamosta. Ne tenê çapkirine, ne tenê çapkirine, belavkirine. Yanî weşandina wê, weşandina wê niha ji çapkirinê girantir bû. Yanî em bêjin her nivîskarek niha kanê em bêjin pirtûkek di du sê li Ewropa çap bike. Ne waye. Ema tu çap bike tê bidê kê? Gereke tu çi bikî? Gereke tu bê belav bikî. Yan jî em tiştekî din bêjin. Heya niha kesê Kurdî ku çap kirî ez bawer im ê hane ku hêjmara wan ji tiliyê destan derbas nabe ê ku 5000 çap kiriye. Ne waye. Beyne me yani em wiha bêjin em çel milyonê ji vî çel milyonî bira 10,000 5 milyon bira 1 milyon bixwînê. Ji vî milyonî bira bi latînî em bêjin sedî 10 bixwînê dîsa bi hezaran dibe. Ama sê parî pirtûkê hatî çapkirin ez bawer im hêjmara wan ji hezarê zêdetir tune. Sê parî. Belê em niha gihîştin dawiya vê xelekê. Ez gelekî kêfxweş û şehnaz bûm bi vê hevpeyvînê li gel te mamosta û li gel şopîneran û pirsên wanî giring. Pirsek dawî dibe lê em nika demê me nîne ji bo bersivkirinê vê pirsê. Lêborînê em ji te dixwazin mamosta Muhammed Abbas. Pirsê xwe gelekî vekirî û dem jê re divê. Bi dawiya vê hevpeyvînê ez careke din spasiya te dikim, spasiya temaşevanan dikim. Heta xelekeke din bimînin xêr û xweşiyê de. Silav û rêz. Ji gelek te.